Kevala yekemîn. Tu bi xêr hatî rêwîyo ji rêyên dûr. Mizgîngîhanê nûçe û xeberên xweş. Westa zanîna bi salan li ser milên te. Tu kesê di çavên xwe de heyecana sirrê hildigre. Tu bi xêr hatî welatê min ê xweş Hatûşayê, ser axa hatiyan a xwedî hezarxwedayan welatê min ê pîrbûyî û qedîm. Tu bi xêr hatî bexteweriya nexweşketî, kedera min a temendirêj û şîna min a tu yê bi dawî bikî. Tu bi xêr hatî kolanên sêwî, meydanên bêxwedî, mala min a stûxwar. Ez li benda te bûm, şevên dirêj, tevahiya rojên dirêj. Biharên şên, havînên têrtijî, payîzên westiyayî, Tevahiya zivistanên dijwar, salên gelek dûdirêj tu bi xêr hatî. Li ser van erdan çend şer qewimîn, çend talan, çend şah û keya li text rûniştin, çend melîk ji hukum ketin, çend mirov mirin, çend mirov hatin dinê. Çend xiyanet, çend eşq, çend cejn, çend ayîn, çend bênder rabûn, çend dawet çêbûn, ez li benda te bûm. Beriya ku Xuda Melqadeşê bi gunehê herî mezin û xeternak e rûyê erdê bi şer ceza bikin. Ez li benda te bûm, beriya ku Xuda mirinê bi welatê min re bikin heval. Ez li benda te bûm, beriya şerê herî mezin ê li rûyê erdê hînê dest pê nekiribû. Ez li benda te bûm, beriya ku eşqa min a bi tenê Nûvanza neçûbû Qadeşê. Ez li benda te bûm, Beriya ku Nûvanzayê mêrxas li erda Qadeşê wenda nebûbû. Ez li benda te bûm. Beriya şîn rûyê pîrejinan bi rondikê çavan bişon. Mirin porên bûkên ciwan bêwext spî bike. Şer mîna ewrekî reş û tarî xwe berde ser lîstikên zarokan. Ez li benda te bûm. Beriya Şah Muvattalî fermana şer bide. Hatû Şahê nehatibû valakirin. Firewnê Misrê Ramses bi ser Qadeşê de nemeşiyabû. Bedenên eskeran ên ciwan û teze li meydanên şer neriziyabûn. Ez li benda te bûm, bêyî ku bizanibim tu kî. Lê min weke navê xwe baş dizanîbû tu yê wezîfeya xwe pêk bînî. Ez li benda te bûm, ji te piştrast bûm, bêyî ku meraq bikim tu kî. Ez li benda te bûm, ji bo hesreta min a hezar salan bikewînî. Ez li benda te bûm, ji bo tu kilama min a nîvcomayî temam bikî. Ez li benda te bûm, ji bo tu ruhê min û eşqa min a bi tenê mêrxas Nûvanza bigihînî hevdu. Ez li benda te bûm, ji bo tu alîkariya min bikî. Ez li benda te bûm, ji bo baweriya min a bi Xwedaya neqede. Ez li benda te bûm, ji bo ez xwe, pêşiyên xwe yên ji zurriyeta Şah Tabarna, ji bo bedewiya xwe ya wextekê mîna hemtayê Xwedawenda heyvê, ji bo xwe Nînnatayê ji bîr nekim, tu bi xêr hatî. Ez dizanim ku gotinên tu bibihîsî wê hişê te tevlîhev bikin. Ez dizanim ku çavên te ji tiştên dibînin wê bawer nekin. Nebî nebî tu matmayî nemînî. Nebî nebî tu ji rêya xwe venegerî. Nebî nebî min mîna sûretekî pûç ê di tariyê de nefikirî. Ez keça Marûaşê Esilzade yê endamê civata Pankuyê, jina bêbext a fermandarê mêrxas Nûvanza Nînnata me. Ez li benda te bûm. Ji ber ku beriya Nûvanzayê Esilzade ber bi Qadeşê bikeve rê, beriya ku di nava şer de wenda bibe, qala hatina te kiribû. Ez li benda te bûm, ji ber ku Nûvanzayê Fêris ev yek ji min re gotibû. Ji ber ku Nûvanza ev yek ji Xwedayê rojê yê ezmên bihîstibû. Ez li benda te bûm, ji ber ku di xewê de parêzvana min Xwedawenda rojê ya Arînayê ji min re got. Nûvanza yê mêrxas li ser devê Xwedayê rojê yê ezmên û Xwedawenda rojê ya Arînayê ji min re got, Kesê te bigîne şadî û bexteweriyê, wê ji demekê bê ji salan wêdetir e. Ew ê bibe mirovê vê axa ku bi sêhra demê re bûye welatekî biyanî. Ew ê kesekî wisa be wê ji nava şerê mezin hatibe. Ew ê ji nava êşên kûr, ji nava kederên mezin ên ketine ser hevdu, ji nav rondikên çavan ê mîna lehiyan diherikin hatibe. Ew ê bê û nivîsên te bixwîne. Ew ê bê û te fêhm bike. Ew ê bê û laneta li ser te rake. Ew ê bê û te bigihîne Nûvanzayê Esilzade. Ji wî re bi destûra Xwedayê Rojê yê Ezmên û Xwedawenda Rojê ya Arînayê. Qala 12 bazinên Nûwanzayê mêrxas dane çêkirin bike. Jê re bêje, ji wan bazinan tenê yê pêşî bi min re ye. Yê din her yek ji wan li bajarekî cuda ye, li cihên cuda binaxkirî ne. Ji wî re bêje, tu biçe wan bajaran, tu wan bazinan berhev bike. Ji wî re bêje, li ser her bazinî nivîsiye ka bazinê din li kîjan deverê ye. Ji wî re bêje, Eger tu wan bazinan berhev bikî, wê evîndarê me yê bi tenê, zilamê min ê xurt, nûvanzayê mêrxas li min vegere. Ji wî re bêje, Ev ne daxwaza min e, ya Xudayan e. Bi cîhanîna xwesteka Xudayan, bi qasî avdana zeviyekî tî baş e, bi qasî têrkirina birçiyekî qencî ye, bi qasî anîna cem hev a du evîndaran bextewerî ye. Ji wî re bêje. Bi cihneanîna daxwazên Xudayan, bi qasî tîhiştina zeviyan, bi qasî birçîhiştina xizanan, bi qasî piştzîvirandin û rûbadana li evîndarê xirab e. Eger tu pişta xwe bidî evîndarê, Xudayê jî pişta xwe bidin te û wê te di nava lanetê de noq bikin. Ji wî re bêje, Tu min bigihîne nûvanzayê mêrxas, Ez ê jî temenekî bextewer û xweşbextane ji bo te bixwazim. Ji ber ku xwestekên evîndaran qebûl dibin. Kevala duyemîn. Ho ew kesê ji heyamên ez nizanim tê. Ho ew kesê ji bo vê laneta mezin rake ku min di nav penc û lepên xwe de dihilhilîne dinalîne ji nav welat û bajarên nizanim tê. Tu êdî yek ji kesên malbata min î. Tu birayê min ê heq î. Tu mîna zarokê min ê hîç newelidiyî. Ji ber ku te ji gotinên Nînatayê bawer kir, te xwendina nivîsên wê dewam kir. Madem ku te biryar da êşa wê bikewînî, madem ku te destê alîkariyê mehder û şefqetê dirêj kir, êdî mafê te heye tu bizanibî çi diqewime. Tu yê serhatiyên Nînatayê, bûyerên çaxa Şah Muvattalî û Şah Hatuşalî yên li welatê Hatî yê hezar xwedayan qewimîne hîn bibî. Tu yê meraqa xwe bişkînî. Tu yê xweziya Fîrewn Ramses hîn bibî, tu yê meraqa xwe bişkînî. Evîna mezin a Nînnatayê ji bo Nûvanza, bela û bobelatên bi serê me de hatine, jiyanên me tefandine, bêyî ku em bixwazin, xwedayên zalim ên hew dane me bi lanetan ji hev biqetînin tu yê nas bikî, tu yê meraqa xwe bişkînî. Lê bisekine, raweste, nelezîne, bi sebir be. Mîna roja ku beriya li qotên çiyan xuya bike, li benda yek bi yek tefandina stêrkan e. Her gotina min bi bûyernivîsa xwe ya dilsoz daye nivîsandin bi baldarî bixwîne. Bi baldarî û bi dengekî bilind bixwîne. Deng bibihîse û maneyê his bike. Ez ê jî mîna heyva li benda hilatinê ye bi sebir her gotinê bifikirim, hilbijêrim û binivîsînim. Ji bo ez dest bi çîroka xwe bikim, ji bo ez gotina xwe ya destpêkê bibînim ez ê qet zehmetiyê nekişînim. Ji ber ku ew gotina ez her roj wê dinihurînim, Vaye, ji ber xwe ji devê min, ji ser lêvê min tê xwarê. Nûvanza. Ez ê pêşî ji te re behsa Nûvanza bikim. Eger Nûvanza nebûya, ne roja hiltê, ne barana dibare, ne tov, ne ax, ne dara ber dide, ne jî hatûşaya bedew maneya xwe hebûn. Eger Nûvanza nebûya, bûk nedibû bûk, zava nedibû zava, melîk ê ji melîktiya xwe bibûya, melîkeyê nebûya melîke. Eger Nûvanza nebûya, xwîna di damarê min de wê neherikiya, kulîlkê nepişkîviyana. Mûcîze û derhozeyê bibûya rastiyeke tehmsarkî, heyecanê fena kulîlkeke tîmayî ji nişkê ve biçilmisiya. Ez ê ji te re qala Nûvanza bikim. Mêrê min ê esilzade, rohniya çavê min, taqeta çongê min, hêviya dilê min, sirdarê çermê min, evîna min a bi tenê, Nûvanza. Wexta min Nûvanza dît, min ew berê jî dîtibû. Lê cara pêşî min ew dît, kêliya min jê hez kiribû. Çaxa min Nûvanza dît, ez piçûk bûm. Piçûk bûm, ji Hatûşayê, ji mêran. Ez ji xwe hay nebûm keçikek biçûk bûm. Min ew dît, min dest pê kir mêr nas kir. Min ew dît, min dest pê kir xwe nas kir. Min ew dît, min dest pê kir jiyan nas kir. Min ew dît û xwest. Min ti tişt ew qasî pir nexwest. Min ji ti tiştên xwestibûn ji tiyan ew qas hez nekiribû. Min ew dît, min jê hez kir, min ew xwest. Min cara pêşî ew li baxçeyê mêwan dît. Li nava baxçe darên mezin hebûn. Mêweyên stewiyayî bi guliyên dara ve hebûn. Guliyên daran di bin mêwan de tewiyayî bûn. Ez li baxçe bûm. Li cem min hevalê min ê zarokatiyê Înara yê Bextreş hebû. Ew kurê serkatibê qesrê Zuwapîşê Esilzade bû. Ez li baxçe bûm. Haya min ji min tune bû. Li baxçe lîstik hebû. Baxçe şên û şeng bû. Nûvanza hat wî baxçeyê. Bi bavê min ê esilzade Marûwaş re. Bi jina xwe Manî re hat. Nûvanza wê wextê bi Manî re zewicî bû. Lê hezkirina min ew çend mezin bû, min ew dîsa jî xwest. Haya wî ji min tune bû. Haya wî ji hezkirina min tune bû. Lê min dizanîbû wê ez bidîtama, wê ji min hez bikira, wê ez bixwestama. Nûvanza wê wextê ciwan bû, çavên wî mîna çavên bazan dijwar bûn, bedena wî mîna conegayên xwedayê firtonê bi hêz bû, mîna şêrên xwedawenda rojê ya Arînayê jêhatî bû. Nûvanza di temenê xwe yê ciwan de tevlî gelek şeran bûbû. Bi eskerên Kaşgayê re yên êrîş anîbûn ser Hatûşayê şer kiribû. Cerdevanên welatê Palayê şikandibûn. Nûvanza lehengek bû, Nûvanza destanek bû, Nûvanza çîvanokek bû, Nûvanza ew mêr bû min jê hez dikir. Mirovan xwe jê dûr dikir ji ber ku ew şervanekî baş bû. Mirov ji Nûvanza re bi hurmet bûn ji ber ku ew kesekî durust bû. Min xwe ji Nûvanza dûr nedikir. Ez weke yên din ji Nûvaza re bi hurmet jî nebûm ji ber ku min ji wî hez dikir. Hezkirina min ji hurmetê, ji tirs û fikarê jî mezintir bû. Hezkirina min hînê xurttir û bi hêz bû. Ez wexta nûvanza tînim bîra xwe tim girnijînek tê hişên. Girnijîneke wêrek, tije hêvî, hinekî biyarî. Lê kenekî ji xwe û ji dinyayê piştrast bû. Wexta min nûvanza li baxçeyê mêweyan dît, dîsa bi heman rûkenî û girnijînê bû. Li cem wî bavê min ê esilzade Marûwaş hebû. Li cem wî jina wî ya xwişik Manî hebû û ew rûkenî û girnijîn li ser nûvanza bû ku ew pê dibû nûvanza. Ez li ser guliyekî dara hejîrê bûm. Min bi hevalê xwe yê zarokatiyê Înarayê Bextreşe dilîst û ew kurê sernivîskarê qesrê yê Zuva Pîşê Esilzade bû. Înara mîna gulokên sekan zarokekî bêdeng bû. Ez bi qasî şîpeke har bi coş bûm. Înara li ber min digeriya, lavahî li min dikirin, ji bo ez ji dara hejîrê daketima. Ez serhişk û bi rik bûm. Ez danediketim. Ha min di wê wextê de Nûwanza dît. Ha min di wê kêliyê de rûkenî û girnijîna Nûwanza dît. Wê girnijîna wî ez zevt kirim. Ez ji dara hejîrê daxistim. Ez zevt kirim, daxistim û kirim keçeke ciwan a xama. Ez ji zarokatiyê rizgar kirim, mizgîniya jintiyê da min. Wexta min Nûvanza dît, min çarenûsa xwe mîna mahsiyên di aveke zelal de dilîzin dît. Wexta min Nûvanza dît, me fêm kir ku wê jiyaneke bêyî wî nebe. Herçî Nûvanza bû ku gelekî ji min bi emirtir bû. Nûvanza hevalê bavê min bû. Jina Nûvanza hebû. Jina Nûvanza bi kurê xwe yê piştî sê mehan bianiya ducanî bû. Lê rûkenî û girnijîna Nûvanza digot hîç netirse. Yên tu dibînî demborî ne. Tenê tu û hezkirina te ji bo min heqîqet e. Û min ji rûkenî û girnijîna wî bawer kir. Û min ji wî hez kir. Û ez heta hetayê li benda wî mam. Kevala sêyemîn. Hoo! Mirovê ku Xwedayê rojê ye ezmên, Xwedawenda rojê ye Arînayê mizgîn kirî. Hoo! Ew kesê evîna min a bi tenê nûvanza behsa hatina wî kirî. Destê min bi hurmet, bi hezkirin û minetdarî dirêjî te dibin. Ez ji dil malavayiya te dikim, spasdariyeke rast pêşkêş dikim. Ji kerema xwe re qebûl bike. Ji ber ku te ev keval xwendin, ji ber ku te ji min bawer kir, ji ber ku tu derketî vê rêwîtiya pîroz, ji ber ku te xwe da ber fermana Xudayan. Xwestekên baş ên ji vê jina çarenûsa wê temam nebûyî, vî ruhê nearam, vê evîndara negihîştiye miradê xwe qebûl bike. Dibe ku tu li ser rêyan bî. Ma ji xwe jiyan ne rêwîtiyek e. Ma jiyan ji bilî meşeke li ser rê şivaneke xwedeyan bi bûyeran deribandiye pê ve çi ye? Wexta tu li ser rêya xwedeyan bimeşî, ez ê jî çîroka xwe ji te re vebêjim. Ji bo tu bêzar nebî, ez ê çîroka xwe bikim hevalê te. Ho, ew kesê ji salan wêdetir ji demekê tê. Ha ez careke din wê gotina mîna gezo bi lêvê min dizeliqe dibêjim, Nûvanza. Min Nûvanza dixwest. Simbil çawa rojê, mêşa hingiv kulîlkê, zarok diya xwe, zevî tovan, mêr jinê çawa bixwaze, min jî Nûvanza wiha dixwest. Lê haya Nûvanza ji wê nebû. Ez li her devera Hatûşayê li wî digeriyam. Çavê min li sûretê wî, guhê min li dengê wî, bêvila min li bêhna wî digeriya. Lê wexta min ew dît, ez jê direviyam, min xwe jê ve didiziya, min xwe li ciyekî tenha digirt. Min ji wî cihê tenha têra xwe lê temaşe dikir. Ez nediçûm cem wî. Eger ez biçûma cem wî, ez ditirsiyam sêhra spî ya xwedayan xira bibûya. Eger ez biçûma cem wî, min digot wê min weke her keçekê bibîne. Wê ez wisa nas bikirama, wisa bizanîbûya, wisa hîn bûya. Ji cihê tenha, min li bîra vexwarina wî, li awirvedana wî, li henekên wî temaşe dikir. Min li dengê wî yê bilind lê bi mehder godarî dikir. Wexta min xwe venedidiziya û wî ez didîtim, min tenê li wî mêze dikir. Di wê kêliyê de nêrtim bi serê xwe dibûn mirovek. Min nikarîbû ji awirên xwe re tiştekî bibêjim. Nêrtinên min çawa dixwestin welê li Nûvanza mêze dikirin. Nûvanza ji nêrtinên min fêm nedikir. Dixwest fêm bike lê fêm nedikir. Belkî dixwest bi min re bipeyive lê fêm nedikir. Ez ditirsiyam ev sihra xira bibe, ez direviyam. Erê, welê. Ey kesê wê çarenûsa min a reş biguhere. Roj wisa bihurî. Jina nûvanza manî jê re zarokek anî dinê. Rûyekî mîna heyvê yê zarok hebû, min ew dît. Porekî reş yê zarok hebû, min ew dît. Çavên teysokî yê zarok hebûn, min ew dîtin. Zarokekî pir xweşik bû, min ew dît. Min çavnebarî nekir. Ne ji wî û ne jî ji diya wî maniyê. Ez şa bûm. Ji ber ku Nûvanza jî şa bûbû. Nûvanza li kurê xwe navê Şahmûvattalî danî. Navê Zîtîş lê danî. Min çavnebarî nekir. Min weke Zîtîş anîbe dinê pê şa bûm. Min ji Zîtîş hez kir. Zîtîş bi ziman ket, min çavnebarî nekir. Zîtîş bi firê ket, meşiya, min çavnebarî nekir. Zîtîş bi zarokên din re lîst, min çavnebarî nekir. Diya wî ew li kolanê ji bîr kir, Min ew ji bîr nekir. Min ew ji bela û tehlûkeyan parast. Min ew ji xwîna xwe qebûl kir. Min ew weke kurê xwe pejirand. Min ji wî hez kir ji ber ku Nûvanza jî jê hez dikir. Ez şa bûm ji ber ku Nûvanza jî şa bû. Pir neajot ji ber ku karên Şah Muvattalî hebûn. Ji ber ku karên Muvattalî ji bexteweriya Nûvanza girîngtir bûn. Nûvanza Ne tenê fermandarê Şah Muvattalî bû, hevalê wî bû, sirdarê wî bû, ewlekariya wî bû. Wexta Muvattalî diket tengasiyê, Nûvanza jî diket tengasiyê. Nûvanza bi fikar bû, ji ber ku Muvattalî jî bi fikar bû. Ez bi fikar bûm, ji ber ku Nûvanza bi fikar bû. Dijminên Muvattalî pir bûn. Li jor Kaşgayî, li jêr Misrî. Kaşgayî mîna beraza bûn, nedihatin zevtê. Êrîş danîn ser erdên me, mal, bax û baxçeyên me talan dikirin. Bi alîkariya Xwedayê Rojeyê Ezmên û parêzvana min Xwedawenda Rojeyê Arîna, Nûvanzayê Mêrxas, tevî birayê Şah serwerê artêşa mezin Hattûşîlî, Qaşgayî têk çûn. Qaşgayiyan li ber şûr û bivirê Hîtîtiyan stû tewandin. Firewnê Misirê Sethos di êrîşên bi ser Qadeşê de têk çû. Şervanên Hîtîtiyan li Heleb û Kargamêşê artêşa wî ya xwînrij poşman kirin. Firewn Sethos têkçûna xwe mîna têreke bi pîne hilgirt, di nava şermê de neçar li welatê xwe vegeriya. Dijminên li hawîrdora Hattiyê bêdeng bûn. Tepisîn, xwe vekişandin kozikên xwe. Herçî tengasiya Muvatalî neqediya. Tengasiya Muvatalî di nava qesrê de bû. Tengasiya Muvatalî di hundir de bû. Tengasiya Muvatalî mîna marekî reş li ser dilê wî rûniştibû. Navê vê tengasiyê Hattûşîlî bû. Hattûşîlî birayê Heq ê Muvatalî bû. Kurê biçûk ê şahê mezin Mûrşîlî bû. Birayê piçûk ê Muvatalî Hattûşîlî. Hattûşîlî biçûk lê hêrsa wî mezin bû. Muvatalî walîtiya Kargaşayê dabû birayê xwe lê wî zêdetir dixwest. Muvatalî birayê xwe kir ser erkanê artêşê lê wî zêdetir dixwest. Ji welatê Kaşgayê nûçeyên zêdegaviya Hattûşîlî dihatin. Hattûşîlî çav berdabû textê Muvatalî. Hattûşîlî dixwest bikeve şûna birayê xwe. Muvatalî mîna nexweşekî mirina xwe bizanibe ev yek dizanîbû. Muvatalî behsa vê yekê ji Nûvanza re dikir. Nûvanza ji ber ku ev yek dizanîbû di tengasiyê de bû. Ji ber ku Nûvanza di tengasiyê de bû ez jî di tengasiyê de bûm. Li pêşiya Muvatalî du rê dirêj dibûn. A pêşî ya wê peymana şahê mezin Telîpûnî yê bûye Xweda binpê bikira, birayê xwe bi destê xwe bikuşta, a din jî diviyabû text bi Hatûşîlî re parve bikira. Muvatalî fikirî, bi rojan, bi şevan fikirî. Çare nedît, rê nedît. Bi Nûvanza şêwirî. Nûvanza jê re got, Xwîna birayê xwe nerijîne. Ji Xudayan pirsî, Xudayan jê re gotin, Xwîna birayê xwe nerijîne. Çû cem falbazan, falbazan jê re got, Xwîna birayê xwe nerijîne. Bi rûspiyan şêwirî, rûspiyan jê re got, Xwîna birayê xwe nerijîne. Rûspiyan jê re got, Ka niha fermana telîpon û yê niha Xudaye bixwîne. Muvatalî fermana Şah Telîpûnû xwend. Fermana kevn a Şah Telîpûnû wiha digot, Di nava mala Şah û Keya de xwîn rijandin zêde bû. Keybanî Îştapariya mir. Di ser re Prens Amûna jî mir. Mirovên Xudayan wiha gotin, Li Hatûşayê xwîn rijandin pir zêde bû. Li ser vê yekê ez Telîpûnû, min bang li civata esilzadeyan kir ew civandin. Ji niha û pê ve wê ti kesê nikaribe xirabiyê bi zarokeke malbata şahê Hattûşa bike, wê nikaribe kêrê lê bikişîne. Mêrê mezin ê li pêşiyê prens bila bibe şah. Eger li pêşiyê prens tinebe, di rêza duyemîn de kî kur be bila ew bibe şah. Eger warisê text prensek tinebe, kîjan keynîka li pêşiyê bila jê re zavayekî bigirin bila ew bibe melîke. Di siberoj û ayende de kî piştî min bibe şah, bila zarok, bira, xizm, meriv û eskerî wî bi tifaq bin. Ji mala şah kesî nekuje. Ev baş nîne. Mutavalî fermana şah telîfûn û yê bûye Xuda xwend û Muvatalî biryara xwe da, wê xwîn nerijanda. Li şaşiyên Hatûşîlî bihurî, fermana telîfûnî binpê nekir. Bi şanê Xudayan destê camêriyê dirêjî birayê xwe kir. Bi dilovanî birayê xwe himbêz kir. Biryar da taş, text û welat bi birayê xwe re parve bike. Lê Hattûşîlî wê hîn zêdetir bixwesta. Mîna dijminekî berê yê li çolê, mîna dûpişkeke mezin a ji nav qûmê derdikeve, wê bixwesta bimeşiya heta welatê hatiyê. Kevala çaremîn. Hoo! Kesê mezin ê qenciyê mîna kincekî li xwe dike. Hoo! Ew kesê bi qasî digere kesên lê digerin zêde dibin. Hoo! Ew kesê bi qasî bibîne wê were dîtin. Ew xizmê min ê ji dûr tê. Min ji te re behsa Nûvanza kir. Wexta hat mala me bi bavê min ê malmezin Marûvaş re peyivî. Min ji te re behs kir, min çi ji wan bihîstibû. Herçî ez ji kar û barên dewletê hez nakim. Min li axaftinan guhdarî dikir ji bo dengê Nuvanza bibihîsim. Lê ez kar û barê şaha hîn bûm. Ez kar û barên qirêj ên şaha hîn bûm. Ez kar û barên bi xwîn ên şahan hîn bûm. Ez hîn bûm ku kar û barê wan ji yên bazirganekî erzantir in. Ez karê wan ên bêrehm jî hîn bûm. Ji bilî axaftinên Nuvanza û bavê min, Înara jî ji min re behs kir, ji gotinên bavê xwe yê esilzade sernivîskarê qesrê zûva pêş. Bi vî awayî ez her tiştî hîn bûm. Bi vî awayî her tiştê ku ez hîn bûm min ji te re behs kir. Min ji te re behsa du birayan kir ku ji bo text hew nemabû xwîna hevdu birijînin. Min ji te re behsa du birayên şah kir ku şûrê xwe xistine kalan. Lê hînê min ji te re behs nekir ku firtoneyek li çolê rabû çawa ezmanê welatê min reş û tarî kir. Min ji te re hînê behs nekir ku ciwanên welatê hatî çawa bi baranên xwînê hatin şuştin. Ça ji Xwedayê şer re weke qurbanî hatin pêşkêşkirin. Min ji te re hînê behsa êşa dayikên zarokê xwe windakirî nekir. Min ji te re hînê behsa şîna bûkên jinebî, bêhêvîbûna zarokên sêwî nekir. Ji ber ku min hînê ji te re behsa eşqa xwe nekir. Eger tu eşqa min nizanibî, tu yê nikaribî bûyerên qewimî bizanibî. Lê divê tu bizanibî çi qewimiye. Mîna tavhîva li ezmên digere rastiyan tam bizanibe. Ne weke nivîsên Hatuşîlî li ser kevalan nivîsandî, ne jî weke nivîsên Ramses li deriyên perestgehan kolane. Şah timî kêm û çewt behs dikin. Şah dixwazin ku timî sîha şûrê wan ji ser serê gel kêm nebe. Şah wiha difikirin, Em çawa dikarin demdirêj li ser text bimînin? Çawa dibe ku em karibin hîn zêdetir welatan dagir bikin? Yê herî baş, yê herî dadperwer jî wisa difikire. Ji ber ku wisa nefikire nabe şah. Yek ji şertê şahbûnê fikirkirina bi vî awayî ye. Muvatalî wisa difikirî. Hattuşalî wisa difikirî. Ramses wisa difikirî. Çawa dibe ku em hînê zêdetir bibin xwedî erd, çawa em karibin bibin xwedî kole, çawa karibin zêde bacê bidin hevdu. Dema em wisa difikirîn, min roj bi roj evîneke bêderfet mezin dikir. Min evîneke ne mimkun di bedena xwe de mezin dikir. Nuvanza bi tebesum û girnijînek xwe ez kiribûm keçeke ciwan. Nuvanza bi girnijînekê ruhê zarok ê di hundirê bedena min de kiribû keçeke ciwan. Niha bedena min hewl dida bi ruhê min re li hev bike. Mîna koleyekî lingbelovajî, li pey begê xwe yê bi hêz bi lez biçe û hewl bide xwe bigihîne wî. Bedena min ruhê min ça dixwest wisa şikil dikir. Bedena min mîna dareke ter a vexwarî baş tavik dîtî, baş lê dihat nertin, roj bi roj mezin dibû. Bejna min dirêj dibû, kemaxê min gulover dibûn, pêsîrê min gir dibûn. Bedena min li pey ruhê min çûbû. Eşqeke ne mimkun mezin dibû. Ne min bi tenê ev guhertina di bedena xwe de ferq dikir. Kesekî din hebû, xwezî nebûya. Kesekî din hebû, min çawa ji Nuvanza hez dikir, wî jî ji min hez dikir, xwezî hez nekiribûya. Lê hez dikir, herî kêm bi qasî min ji Nuvanza hez dikir. Kurê Zûvapîşê Esilzade, hevalê min ê zarokatiyê Înara. Înarayê belengaz, Înarayê bextreş û bêtali'. Înara ku gunehê wî bi tenê ew bû, ji min hez kir. Eger Nuvanza nebûya, eger evîna min a ji bo Nuvanza nebûya, evîna Înara têrê dikir ji bo ez bi wî re bizewiciyama. Evîna Înara ew çend mezin bû, Tevî ku min weke birayekî jê hez dikir, dîsa jî bêyî ez bifikirim ez ê pê re bizewiciyama. Hezkirina wî ya ji bo min tenê bi ya min a ji wan ser re qiyasa wê dibû. Ew qas ji dil bû, rast bû, ew qas neçar bû, ew qas bi keder, ew qas tijî hêvî bû. Înara wextê li min dinêrî stêrk bi çavê wî diketin. Înara wextê li min dinêrî rûyê wî zirav dibû. Rûyê wî bi qasî yê keçekê delal dibû, balkêş dibû. Li Hatûşayê ew qas keçik hebûn, xwe dixwarin ji bo Înara li wan binêre. Lê çavên Înara ew nedidîtin. Înara çavê xwe ji min nedikirin. Bavê min Marûha Şe'szade bi vê yekê dizanîbû. Bavê Înara Zûva Pîşê Malmezin bi vê yekê dizanîbû. Dizanîbûn lê ji hev re nedigotin. Di demeke nêz de ji hatina dema gotinê her du jî piştrast bûn. Zûva Pîşê Esilzade ji bo şandina xelat û diyariyan dest bi amadekariyan kiribû jî. Li gorî wan ev zewac mîna hukmê xwedaya firtonê teşûpê bû, neçar wê bibûya, dema wexta wê bihata wê bibûya. Lê hemû jî dixapiyan. Ji ber ku ruhê min ê birçîbûna wî mezin dibû, bedena min ê birçîbûna wî mezin dibû yê nûvanza bû. Ev birçîbûna pîroz tenê bi nûvanza dişikiya, lê haya nûvanza ji vê yekê tune bû. Nûvanza wexta tenê çavê me li hev diketin, bi her du çavê min ê mîna sotikên agir sor dibûn dizanîbû. Bi rûyê min ê sor dibû dizanîbû. Bi bedena min a mîna pelê li ber bayê diricifî dizanîbû. Nûvanza belkî rewşa min fêm dikir. Fêm dikir lê xwe li nefêmkirinê datanî. Belkî jî fêm nedikir. Ev rewşa min dida xatirê tevgera min a mîna keçeke delûdîn. Yan jî fêmnekirin li hesabê wî dihat. Lê fêmnekirinê nikarîbûya ew biparasta. Ji ber ku agirê di goştê min de bi qasî ku hem min û hem jî wî bişewitîne har bû, bi pêt bû, bi hêz bû. Her çend hişê min bigota neke jî wê dilê min goştê min bida pey xwe bibira nav nivîna nûvanza. Û ew roj dûr nebû. Û min ê di cejna bênderrakirinê de a bikira kir. Wê sibehê em zû rabûn. Wê sibehê me xwe paqij kir. Wê sibehê me kincê xwe yên xwişik li xwe kirin. Wê sibehê me hewaya germ a Hatûşeyê kişand cegerên xwe. Wê sibehê em çûn pêşiya qesrê. Wexta Melîk û Melîke derketin ber deriyê qesrê, qesîdebêj û sazbendên bi kincên sor li cem Melîk û Melîkeyê cihê xwe girtin. Wexta Melîk û Melîke amade bûn, refên merasîmê ketin rê. Bi meşê re sazbendan li amûrê xwe yên muzîkê xistin, qesîdebêjan lavahî kirin û govend gerandin. Melîk Muvattalî û Melîke meşiyan. Melîk û Melîke dema meşiyan silav li gel kirin. Em ên esilzade li pey Melîk û Melîkeyê meşiyan. Em ên esilzade me silav li gel kir. Li pey me jî wezîfedarên qesrê dihatin. Wezîfedarên qesrê qurbanên ji xudayan re bêne pêşkêşkirin hilgirtibûn. Çavên her kesî li Melîk Muvattalî û Melîkeya di nava kincên bedew de bûn. Lê min li Melîk û Melîkeyê mêze nedikir. Min li Nuwanzayê refekî li pey Muvattalî dimeşiya mêze dikir. Çavên min li wî aliqî bûn. Lê belê merasîm rengo rengo bû. Herçî muzîsyenên bi qabîliyet ên welêt bûn, stranên xwe yên herî xweş digotin. Herçî reqasên herî bi qabîliyet ên welêt bûn, dansên xwe yên herî xweş direqisîn. Herçî akrobatên herî bi qabîliyet ên welêt bûn, cambaziyê xwe yên herî muhteşem dikirin. Xelk civiyabûn li wan temaşe dikin. Xema min nebû. Min tenê nûvanza şopand. Min gavavêtinên wî, hejîna bedena wî ya xwegirtî, serê wî yê bilind, rûkeniya wî bi kesê naskirî re şopand. Jina wî Manî li cem nebû. Min nûvanza şopand. Em gihîştin perestgehê, min nûvanza şopand. Li perestgehê serkeşe em pêşwazî kirin. Min nûvanza şopand. Serkeşe merasîm da destpêkirinê û lavahî kirin. Melîke û Melîkeyê li ber xwedayan çong şikandin. Bi hurmet û rêz xwe tewandin, min nûvanza şopand. Bêhna pixûriyê perestgeh tijî kir, qurban ji xudayan re hatin pêşkêşkirin, min nûvanza şopand. Rev kêfxweş bû, gişan bi hev re xwarin, şerab vexwarin, bîra vexwarin, min nûvanza şopand. Wexta bû nîvro nûvanza bi tenê ma, min nûvanza şopand. Nûvanza ji şerabê û wexma germê tengijî ber bi çem ve meşiya. Min Nûvanza şopand. Nûvanza goşeyeke sape û xalî dît. Nûvanza xwe li ber siya darê dirêj kir. Nûvanza çavên xwe girtin. Min Nûvanza şopand. Û wexta şopandin zehmet bû, ez ji şopandinê geriyam. Ez nêzîk bûm. Ne mîna mareke xwe bi erdê re kaş dike. Mîna kûçikekî dilsoz ê naxwaze xwediyê xwe şiyar bike, mîna miîneke esîl dixwaze nêzî siwarê xwe bibe lê bêdeng nêzîk bûm. Ji heyecanê lêvê min zuha bûn. Ez nêzî wî bûm. Dilê min mîna çivîkekê bi per bû, delodînî hil avêt. Ez nêzî wî bûm. Çongê min dest bi lerizînê kirin. Ez nêzî wî bûm. Min bêhnstendina wî bihîst. Her min bihîst ez hê zêdetir nêzî wî bûm. Sînga fireh a Nûvanza min dît weke nepaxê dadikeve û radibe. Ez nêzî wî bûm. Di bin piyê min de qişikek şikest. Ez nêzî wî bûm. Nûvanza çavê xwe vekirin, ez dîtim. Ez nêzîk bûm. Nûvanza wexta ez dîtim şaş nema. Kirni jî. Çavên wî bi awayekî min berê hîç nedîtibûn biriqîn. Ez nêzîk bûm. Awirên Nûvanza dijwar bûn. Teyisandina çavê wî kûr bû. Ez ne tirsiyam, ne bizdiyam. Ez nêzî Nûvanza bûm. Nûvanza ber bi min ve hat. Nûvanza bi destê min girt. Nûvanza ez ber bi xwe vekişandim. Nûvanza xwe dirêjî min kir, stûyê min maçî kir. Nûvanza destê xwe xist nava şeqê min. Tiliyên Nûvanza şil bûn. Nûvanza serê xwe xist bin kincê min ên fireh, pêsîrên min dîtin, çiçikên min maçî kirin. Li min xweş hat. Nûvanza kincê min derxistin. Em mîna gîhayan, daran, çeman tazî man. Li min xweş hat. Nûvanza bedena xwe di min de da. Li min xweş hat. Nûvanza ji min hez kir. Nûvanza ez girtim. Nûvanza ez kirim jin. Li min xweş hat. Pêşî hinekî canê min êşiya, lê li min xweş hat. Pêşî ez hinekî tirsiyam, lê li min xweş hat. Û paşê me xwe li kêleka hevdu dirêj kir. Û paşê ji min re got, Tu çima ketî himbêza min? Û min jê re got, Ji ber ku min ji te hez kir. Nûvanza li rûyê min mêze kir û wiha got, Ez hevalê bavê te me. Got, Ez di temenê bavê te de me. Got, Jina min heye. Got, Kurê min heye. Min got, Ez tiştekî ji te naxwazim. Min got, Mirovek çawa ji çemekî hez bike û heya çem ji wê mirovê nebe, ez jî welê ji te hez dikim. Min got, Ez tiştekî ji te naxwazim. Zarokek çawa ji lîstikê hez bike û heya lîstikê ji zarok nîne, ez jî welê ji te hez dikim. Min got, Zeriyek çawa bêyî kulîlkekê qut bike, ji dûr ve wê bêhn bike û jê hez bike û heya kulîlkê ji keynikê nîne, ez jî welê ji te hez dikim. Min got, Ez tiştekî ji te naxwazim. Tenê rûkenî û girnijîna xwe kêm neke. Nûvanza li rûyê min mêze kir. Nûvanza wexta li rûyê min mêze kir, çavên wî şil bûn. Di çavên Nûvanza de du rondikan xuya kir. Hinarkên esmerên Nûvanza bi du rondikan şil bûn. Lê Nûvanza gotinek bi tenê jî negot. Min jî negot. Em wisa li qiraxa çem rawestiyan. Em wisa li bin daran rawestiyan. Em wisa li kêleka hevdu rawestiyan. Em wisa rawestiyan li Hatûşayê cejn û roşan hebû. Kevala pêncemîn. Hoo! Ew kesê bên reng û hilma rojên dûr ji min re aniye. Hoo! Ew kesê ku bêyî min nas bike bizanibe ji bo min ketiye ser rêyan. Hoo! Ew xwendevanê dilsoz ê gotarên min dane nivîsîn. Hêvîdar im ku tu ji wan kesan bî, bizanibî eşq çi ye. Hêvîdar im tu yê li kirinên min binêrî û min bi qanûnên bêrehm ê aqil mehkûm nekî. Hêvîdar im ku dema tu kirinên min binirxînî wê dilê te jî tevlî dadgeriyê bibe. Hêvîdar im tu min gunehbar nekî ji ber ku min xwe gunehbar kir. Ji ber ku tu yê bi qasê min nikaribî min gunehbar bikî. Ji ber ku ti kesê nikaribe min bi qasî min gunehbar bike. Lê xwe gunehbarkirin eşqê nakuje, geş dike. Roja ez ji himbêza wî derketim, roja min mêraniya Nûvanza di hundirê xwe de his kir, ha wê rojê ku Nûvanza ji min veqetiya, ez meşiyam nava Hatûşayê. Ez meşiyam lê Hatûşa êdî Hatûşaya berê nebû. Xanî heman xaniyên berê nebûn. Dîwar heman dîwarên berê nebûn. Dar darên berê nebûn. Çivîk çivîkên berê nebûn. Çem çemê berê nebû. Û mirov heman mirovên berê nebûn. Mîna ku Xwedayê rojê ye ezmên, hêzeranê xwe bi qenciyê li her tiştî xistibe, her tişt xweşik û delal bûbû. Te dît carna Xwedaya şerabê ji tasa xwe bi we dide vexwarin, hûn nikarin xirabiyên dinyayê bibînin. Ha ez jî welê bûm. Herçî ez bûm, min dilobek şerab jî nexistibû devê xwe. Herçî ez bûm, min dilobek bîra jî nexistibû devê xwe. Lê ez mîna keseke. ku bi nîmetên Xwedayê şerabê hişê wê sivikbûyî bûm. Li kolanên Hatûşayê ez bûbûm çivîkek cotkalyan difiriyam, ez bûbûm pinpinîkek ber bayê Hatûşayê ketibûm. Ez ji bedena xwe rizgar bûbûm, ez ji hişê xwe rizgar bûm. Ez ji her tiştê ez girê dam rizgar bûm. Lê bi bîra min xistin. Ez ji hezkirina bavê xwe rizgar bûm. Ji esilzadebûna xwe rizgar bûm. Ji qanûnên Hatûşayê rizgar bûm. Lê bi bîra min xistin. Ez ji ezmên girtin dîsa li ser rûyê erdê danîm. Yê ev kir Înnara bû. Hevalê min ê lîstikê, dostê min ê bi tenê, Înnarayê tim digot bexteweriya min dixwaze. Înnara wexta li rûyê min mêze kir, Fêm kir min bextewerî ji yekî din dîtiye. Rûyê ciwan ê Înnara çilmisî. Çilmisîn her du çavên Înnara yê mîna du stêrkan dibiriqîn. Fêm kir ku ez heta hetayî jê qut bûme. Înnara wexta ev fêm kir bi hêrs pirsî. Tu li ku bûyî? Min got, Tu çima dipirsî? Wî jî ji min re got, Ne ez, bavê te yê esilzade Marûvaş meraq û kakûniya te dike. Min jî jê re got, Ez ê bi bavê xwe re bipeyivim. Îna re careke din nepirsî, li kêleka min meşiya. Em mîna du çemên tevlî hev nabin bi hev re meşiyan. Paşê Îna re ji min re got, Ez ê xelat û diyariyan ji we re bişînim. Min fêm kiribû ku çi dibêje lê ez nepeyivîm. Em mîna du çemên tevlî hev nabin bi hev re meşiyan. Îna re got. Ez dixwazim tu êdî li mala min bimînî. Em mîna du çemên tevlî hev nabin bi hev re meşiyan. Paşê Înara ji min re got, Em bizewicin. Ez dîsa nepeyivîm. Înara ket pêşiya min. Ez mîna çemekî bi axê pêşî lê were birîn, min dest pê kir herikîm hundirê xwe. Înara li hemberî min sekinî û got, Em bizewicin. Min fêm kir ku ez nebêjim wê nebe. Min fêm kir ku ez dilê Înara neşkînim, Înara wê min fêm neke. Min fêm kir ku ez nebêjim, Înara wê min bernede. Min got, em nikarin bizewicin. Min got, ez weke hevalekî ji te hez dikim, nikarim weke mêrekî hez bikim. Min got, ji xwe re jineke xweşik hilbijêre, ev heqê te ye, lê ew jin bila ne ez bim. Xwedayê çiyan çawa hêrs dibe, erdê dihejîne, Înara li hemberî min wisa hejiya. Çawa Xwedayê firtonê hêrs dibe, bi birûskan ezmên parçe dike, wisa ji çavên reş ên Înara rohnî çû. Got, Ez ê jinekê hilbijêrim, ew heqê min e, lê divê Xweda bizanibin ku ew ji te pê ve kes nîne. Heqê min e ez ji te hez bikim, lê divê Xweda bizanibin ku tu nebî jina Înara, ti jinê nebe kebaniya wî. Min got, Em keriyên Xwedayan e. Xwedayan ji me re gotiye, Eger kesek nebe jina we ya din destnîşan bikin. Înara ji min re got, Min a xwe destnîşan kir, tu jî ya xwe bike. Min ji wî re got, Ez ê kesî destnîşan nekim. Înara ji min re got, Nînata derewan dike. Nînatayê yê xwe destnîşan kiriye, lê yê Nînatayê destnîşan kirî wê jê re nebe mêr. Min jê re got, Ez mêrekî naxwazim, ez ê xwe pêşkêşî Xudayan bikim. Înara serê xwe hejand û got, Nînata derewan dike. Wê xwe pêşkêşî Nûvanza kir. Înara serê xwe hejand û got, Nînata şaşiyê dike, Nûvanza jê re nabe mêr. Nûvanza jina wî heye, Nûvanza ji jina xwe hez dike. Nûvanza kurê wî heye, Nûvanza ji kurê xwe hez dike. Nûvanza wê ji Nînatayê hez neke. Nûvanza wê li Nînatayê mêze neke. Nûvanza wê bi Nînatayê re nepeyive. Nûvanza wê destê xwe nede Nînatayê. Wexta Înnara wiha got, Ez mîna şepalên Xwedayê rojê yê ezmên hêrs bûm. Înnara wexta wisa got, şûna bexteweriya min hêrsê zevt kir. Înnara wexta wisa got, min xwest ez dilê Înnara bişkînim û min jê re got. Te pirsîbû ez ji ku ve têm, ez bibêjim, ji cem Nûvanza. Nûvanza li min mêze kir, bi min re peyivî, destê xwe da min. Bedena min û ya Nûvanza bûn yek. Nûvanza bû yê min. Ez bûm a Nûvanza. Min welê got. Lê herçî ya min û Nûvanza kiribû zinê bû. Ya min bi Nûvanza re kiribû guneh bû. Cezayê vî gunehî giran bû. Cezayê vî gunehî mirin bû. Lê min xwe negirt û got. Wexta Înnera gotinên min bihîst, rûyê mîna kevaneke bixwaze tîrê xwe bavêje rakişiya. Çavên wî mîna kêreke tûj zirav bûn. Zêde nesekinî, fena berfa bihele û çemekî biherikîne, wisa bi hêrs herikî û çû. Wexta ew çû ez xemgîn bûm, ji ber ku min ew xemgîn kiribû. Wexta ew çû ez poşman bûm, ji ber ku min ew poşman kiribû. Lê hinekî jî dilê min rehet bûbû, ji ber ku îro nebûya sibê naçar min ê heman gotin jêr baniya ziman. Înara dema bexteweriya min bir û çû, ez jî ketim riya mala xwe. Eger min bizanîbûya Xweda wê ji min hêrs bûbûna ez ê neçûma malê. Min ê li pey înara baz zana ew rawestandana. Eger min ê bizanîbûya wê çi biqewime, min ê bi destên înara bigirta, hêrsa wî bi gotinên şêrîn bitemiranda. Eger min bizanîbûya înara wexta ji min ve qetiya wê biçe cem Nûvanza, min ê jê lêborîna xwe bixwesta, xwe li ber biçûk bixista. Lê min nizanîbû. Min bîr nebir, min fêm nekir. Ax! Min hîç nizanîbû. Wexta min zanîbû jî Xuda ji zû ve verşiyabûn hêrsa xwe. Bavê min ê esilzade Marûvaş xeber anî malê. Înara miribû. Înara li ser şûrê Nûvanza can dabû. Rûyê bavê min reş bû. Mîna kurê wî yê heq miribe rondik ji çavên wî rijiyan. Mîna birayê wî yê heq bibe mêrkuj li xwe xist. Wexta min nûçeya felaketê ji bavê xwe bihîst, ez wer matmayî mam. Eger bi kêra herî tû jî goştê min jê bikira, wê dilope xwîn jê nehata. Min mîna zinarên li çiyayê pîroz nikarîbû xwe bilivînim. Min nikarîbû bibînim, nikarîbû bipirsim. Bavê min rondikên çavên xwe paqij kirin behsa bûyerê kir. Li naverasta Hatûşayê, Înara bi hêrs bi ser Nûvanza ve çûye. Nûvanza pêşî bi henekî rahiştiyê, daye ciwaniya Înara. Nûvanza serserîtiya vî zilamê ciwan dayê tesîra xirab a şerabên di merasîmê de vexwariye. Xwestiye biçe, derbas bibe mala xwe ya aram, lê Înara ew bernedaye, heqaretên xwe dewam kirine. Nûvanza vê carê henekê xwe pê kiriye. Gotiye, Eger tu dixwazî zora min bibî em her du jî bi conegeyan re gulaşê bikin. Kî berê zora conega bibe bila ew serketî be. Lê Înara guhdarî nekiriye, gotiye, Ya rastî tu kesekî tirsonekî. Eger eskerên te nebûna wê ti serketinên te nebûna. Gotiye, Her kes te esilzade dizane, ya rastî tu kesekî derewker î. Herçî tu yî, tu bi hevalên xwe re îxanetê dikî. Jê re gotiye, tu mirovekî rezîl î. Tu li cihên xewle yên tarî bi bexteweriya mirovan dilîzî. Ev çend giran hatiye bi Nûvanza. Gotiye, êdî bes e! Gotiye, ev çend heqaret bes in. Eger tu huş nebî, wê şûrê min bi te re bipeyive. Înara qebûl kiriye xwe lê rakişîne, gotiye de were. Nûvanza dîsa jî bi îhtiyat pê re pev çûye. Diyar e ku dilê wî nebûye bikuje. Diyar e ku xwestiye bi cezayekî biçûk sînorê wî nîşanî wî bide, sînorê vî ciwanê sînornenas. Lê Înara mîna misriyekî dijmin li hemberî wî şûrê xwe li ba kiriye, êrîş biriye ser Nûvanza. Û wexta milê Nûvanza bi şûr dibire, Hişê Nûvanza ji serî çûye, îhtiyata xwe ji dest daye. Şûrê hosteyê Nûvanza di gava sisiyan de bedena Înara derbas kiriye, bedena hevalê min ê lîstikê, dilê Înarayê belengaz ê ji bo min hildavêt. Û hînê Înara çawa ketiye erdê, Nûvanza ji kirina xwe poşman bûye, şûrê xwe rakiriye li kevir daye. Mîna kurê xwe yê heq kuştibe, digirî tevî şûrê xwe. Paşê çûye xwe radestî parêzvanên xwe kiriye, gotiye, Min bigirin. Vî mêrkujê ku ciwane kuştiye bigirin. Eskerên wî matmayî bûne li hemberî vê xwesteka fermandarê xwe. Nûvanza gotiye, Hûn hînê çi disekinin? Min kesek kuşt. Mirovê kesekî bikuje heta meclîsa Panku biryarê bide girtiye. Min bigirin. Ha ev gotin anîn ziman bavê min ên esilzade. Bi vî awayî min bihîst, Înara miribû. Bi vî awayî min bihîst, xwezî min nebîstibûya. Nûvanza bûbû mêrkuj, ez bi vî awayî hîn bûm, xwezî hîn nebûma. Xweda ji min xeyîdî bûn. Min bi vî awayî fêm kir, xwezî min fêm nekiribûya. Bi vî awayî ez naçar mam, mîna kevirê li çiyayê pîroz. Kevala şeşemîn. Hoo! Ew kesê ku wê agirê şabûnê ji nû ve vêxîne, hêviyan bike şahî, şahiyan bike rastî. Ez dizanim çîroka min çîrokeke xweş nîne. Ez dizanim gotinên tu dibihîsî dilê te reş dikin. Ji ber vê yekê min bibexşînî. Lê Xudayan çarenûseke hînê baştir ji bo min nebexşandin. Xudayan li Qadeşê lanet li min kirin. Lê herçî ez bûm min Qadeş nizanîbû. Xudayan bi Qadeşê mohr li temenê min xistin. Lê herçî ez bûm min navê Qadeşê nebihîstibû. Xudayan li Qadeşê bextewerî ji destên min stendin. Lê herçî ez bûm ti carî li ber Xudayan ranebûbûm. Xudayan aqil dan min, min jî bi kar anî. Xudayan beden dan min, min bi kar anî. Çima ez ceza kirim, min fêm nekir. Min tenê ji Nûvanza hez kir. Min nexwest Înara bimre. Min nexwest Nûvanza bibe mêrkuj. Min nexwest bavê min bigirî. Min nexwest bavê Înara ziwapîş bigirî. Min nexwest jina Nûvanza Manî bigirî. Min nexwest kurê Nûvanza Zîtî ji malbata xwe veqete. Min tenê ji Nûvanza hez kir. Lê Xudayan ez ceza kirim û ez bi rojan bûm mîna keviran û min bi rojan ne xwar ne vexwar. Min nedît, min dest neda, ne liviyam, min tenê guhdarî kir. Min her êvarê ji bavê xwe yê vedigeriya malê serhatiya Nûvanza guhdarî dikir û ew zilamê bi tenê bû min jê hez dikir. Wexta Nûvanza xwe radestî eskerên xwe kiribû, wexta hatibû bîstin Nûvanza Înara kuştiye, li Hatûşayê erd û ezman lerizîbûn. Bavê Înarayê belengaz yek ji zilamê girîng ê meclîsa Panku bû. Sernivîskar Ziwapîş wexta nûçeya mirinê ya kurê xwe bîstiye, bawer nekiriye ji guhên xwe. Mîna henekek xirab fêm kiriye. Lê wexta ku cenazeyê bi xwîn ê kurê wî hatiye ber malê, wexta destê wî yên pîr bi xwîna ciwan a kurê wî bûne, fêm kiriye ku felaketê vê carê li deriyê wî daye. Tevî jina xwe dûvdirêj kurê xwe himbêz dike û digrîn. Paşê termê kurê xwe yê hînê sar nebûye berdide. Xwe rast kiriye û gotiye, Ez ji bo xwîna xwe xwînê dixwazim. Gotiye, Ez ji bo canê xwe can dixwazim. Gotiye, Bila Melîk vê kuştinê bibîne. Gotiye, Bila Meclîsa Panku bicive. Gotiye, Bila mêrkuj were cezakirin. Melîk Muvattalî jî weke hatûşiyan matmayî bûye, xemgîn bûye, perîşan bûye. Di nava du dostan de, di nava du zilamên girîng de wer maye. Li aliyekî fermandarê wî yê herî pê ewle Nûvanza ku wî wenda bike wê hem li hemberî dijminên derve hem jî wê li hemberî birayê xwe yê heq hatûşîlî qels bibe, Li aliyê din zilamê xurt ê Meclîsa Panku sernivîskar Zuwa Pîş ku wî wenda bike wê zirarê bide rûmeta xwe. Melîk Muvattalî rojekê rawestiyaye. Melîk Muvattalî du rojan rawestiyaye. Melîk Muvattalî sê rojan rawestiyaye. Melîk Muvattalî rawestiyaye. Heta termê Înnarayê bextreş hatiye şewitandin. Rawestiyaye ku êşa Zuwabîş bitemire. Rawestiyaye ku firtoneya dilê Zuwapîş rakiriye dakeve. Ma êşa kezebê derbas dibe gelo? Wexta bedena ciwan a Înnara li ser êzingên pîroz şewitiye, wexta bedena Înnara bûye agir û li xwezeya xwedayan hêz zêde kiriye, dûmana Înnara qelibiye mijara xwedayan, Zuwapîş derketiye pêşberî Melîk Muvatalî. Gotiye, Ez dadê dixwazim. Gotiye, Ez ji xwîna xwe re xwînê dixwazim. Gotiye, Ez ji canê xwe re can dixwazim. Gotiye, Bila Melîk vê kuştinê bibîne. Gotiye, Bila Meclîsa Panku bicive. Gotiye, Bila mêrkuj were cezakirin. Muvattalî hewl daye bi maqûlî hêmin bike dilê pîremêr ê mîna conegayekî bi hêrs û hêşbûyî. Muvattalî hewl da bipêçe dilê pîremêr ê mîna şêrekî birîndar xwîn jê diçe. Muvattalî hewl dayî nerm bike dilê pîremêr ê mîna qertelekî birçî yê dilbêrehm. Lê zûva pîş aş nebûye, gotiye ji xwîna xwe re xwîn dixwazim, ji canê xwe re can. Muvattalî gotiye temam, meclîsa Panku bila sibê bicive, temam, bila meclîsa Panku cezayê vî gunehî bide. Muvattalî welê gotiye, lê Nûvanza bi çarenûsa wî re rû bi rû nehiştiye, bi endamên esilzade yên meclîsa Panku re yek bi yek peyîviye, ji wan re yek bi yek behsa bûyerê kiriye, gotiye hûn Nûvanza nas dikin? Gotiye Nûvanza ji bo vî welatî gelek tişt kirin. Gotiye Nûvanza mêrkuj nîne. Gotiye min li şahidan guhdarî kir, înnara ew kişandiye nava şer û pevçûnê. Gotiye hûn jî li şahidan guhdarî bikin. Gotiye canek çû bila yekî din jî neçe. Roja din esilzadeyên Meclîsa Pankuyê biryara xwe eşkere kirine. Esilzadeyan di biryara xwe de gotiye, Rast e, Nûvanza bi şûrê xwe Înara kuşt. Lê Înara pevçûn dest pê kir. Şahidan ev yek dîtiye. Şahidan ev yek ji me re got. Em vê yekê dizanin. Înara pevçûn dest pê kiriye. Lê Înara mir. Nûvanza ew kuşt. Şahidan ev yek ji me re got. Ji ber vê yekê me wiha biryar da. Nûvanza gunehkar e ji ber ku Înara kuştiye. Lê Înara ew naçar hiştiye. Ji lewra Nûvanza mirinê heq nake. Lê ew canekî deyndarî malbata Înara ye. Ji ber vê yekê wê Nûvanza kurê xwe yê heq zîtîş bide zûva pêş. Û zûva pîşê ji Nûvanza hîç bi rik û kîn nebe. Eger zûva pîş rikê bike wê meclîsê ji nû ve bicive. Lê eger Nûvanza deynê xwe yê xwînîbûnê nede, eger Nûvanza kurê xwe zîtîş nede zûva pîş, wê canê xwe di berdêla kurê xwe de bide. Wexta bavê min evin û çanî, bedena min xwe berda. Ji zimanê min ê axaftin ji bîr kiribû, qêrînek bilind bû. Rondikên xwînî ji çavê min bariyan. Ez mîna kevirekî ketim zemînê mala me yê ji kevir. Di heman demê de qêrîneke din bilind bû. Ji çavên jineke din rondikên xwînî bariyan. Di heman demê de jineke din weke kevir ket ser zemînê mala xwe yê ji kevir. Ew jina Nûvanza Diya Zîtîş Manî bû. Maniya bêguneh, maniya ji bûyeran bêxeber, maniya belengaz. Diya Zîtîş bûbû qurban, Manî bûbû qurban. Wexta biryara Meclisa Pûnka bihîst, bawer nekir ji guhên xwe. Li gorî baweriya wê Nûvanza mêrê wê bêguneh bû. Înnara zarokekî xeşîm û hinekî jî dîn bû. Ji nişkê ve derketibû pêşiya Nûvanza, xwe dabû kuştinê. Manî wexta bihîst biryara Meclisa Pankuyê, ket mîna kevirekî, ket ser zemînê xanî yê ji kevir. Ji bo bi ser xwe ve bê, Av li rûyê wê reşandin. Manî wexta bi ser xwe ve hat, tavilê derket pêşberî Melîkeyê. Got, Mêrê min bêguneh e. Got, Mêrê min xirabî çi ye nizane. Got, Hûn mêrê min nas dikin, mêrê min qehremanek e. Got, Ev biryar pir giran e. Got, Ev biryareke pir bêînsaf e. Got, Zarokê min ji destê min negrin. Melîkeyê rewş dizanîbû. Muvattalî ji Melîkeyê re gotibû siyaset çawa dixwaze. Melîkeyê got, Em Nûvanza nas dikin, nizane xirabî çi ye. Got, Em Nûvanza nas dikin, Nûvanza qehremanek e. Got, Lê xortek mir, kurê Zuwapîşê Esilzade Înnara. Got, Ne hespek e, ne mîhek e, ne golikek e, mirovek mir, kurê Zuwapîşê Esilzade Înnara. Got, Biryar bêînsaf nîne, biryar adil e. Got, Xemgîn nebe, tu ciwan î, wê zarokekî te yê din çêbibe. Li ser vê yekê Manî li Melîkeyê mêze kir. Li ser vê yekê Manî fêm kir ku biryarê neguhere. Li ser vê yekê Manî rondikên çavê xwe herikandin hundirê xwe. Li ser vê yekê Manî derket ji qesrê. Li ser vê yekê Manî vegeriya mala xwe. Kurê xwe yê ji her tiştî bêxeber, Nava rojê kûr razayî himbêz kir. Dil nehişt kurê xwe hişyar bike û himbêz kir. Qeymîş nekir hişyar bike û kurê xwe bêhn kir. Dil nehişt hişyar bike û kurê xwe maçî kir. Paşê Nûvanza çû malê. Wexta Manî dîtiye kela dilê wî rabûye, zîtîş himbêz kiriye. Û Nûvanza ji jina xwe re got, Ez canê xwe bidim, em zîtîş nedin wan. Û Nûvanza ji jina xwe re got, Tu gunehê zîtîş nîne. Û Nûvanza ji jina xwe re got, Tu gunehê te jî nîne. Min Înnara kuşt. Divê ez bidim, berdêla xwîna min rijandiye. Manî li Nûvanza mêze kir û got, Çima? Got, Ji min re bibêje, çima Înnara bû dijminê te? Nûvanza got, Ez nizanim. Nûvanza got, Herhal hinekan ew sor kiriye. Got, Belkî jî ji şerabê bû, belkî ji bîrayê, hewa jî germ bû. Belkî ez şaş fêhm kirim, ez nizanim çima. Nûvanza ez parastim. Nûvanza navê min Belqitiyê parast. Nûvanza navê min negot ji maniyê re, nûvanza ji kesî re negot. Navê min ê bûbû sedema mirinan. Manî li mêrê xwe mêze kir. Manî mêrê xwe nas dikir. Manî ji mêrê xwe bawer nekir. Lê tiştekî din jê nepirsî. Roja din hatin zîtîş birin. Qêrînek ji mala Maniyê bilind bû. Qêrînek aliqî ma. Mîna ewrekî reşî tarî li ser mala Nuwaza. Manî bi kurê xwe re hişê xwe şand. Manî bi kurê xwe re dilê xwe şand. Manî bi kurê xwe re kêfxweşiya xwe şand. Manî bi kurê xwe re hêviya xwe şand. Manî bi kurê xwe re her tiştê ji jiyanê li bendê bû şand. Û Manî ewqas pir tişt bi kurê xwe re şandin ji mirinê zêdetir tiştek nema. Û Manî canê xwe da çemê jiyan dida Hatûşayê. Nûvanza wexta miriyê jina xwe di çem de dît, dema ava sor a çem canê şêrîn a Maniyê bir, Nûvanza velîst, dîn û har bû. Nûvanza serî rakir li Xudayan. Ne çû perestgehan, ne qurban, ne boraq dan, ne jî lavahî kirin. Mîna şêrekî birîndar bû ku li mirinê bigere. Ji bo belayeke nû neqewime, Melîk Muvattalî Nûvanza ji Hatûşayê şand. Ew bi ser begekî kaşgayî yê serîrakirî ve şand. Nûvanza bi dilxweşî ev wezîfe qebûl kir. Êdî ji bo Nûvanza kêfxweşiyeke mezin bû wexta nêzî mirinê bûya. Ez li Hatûşayê mam. Hişê min bi Nûvanza re meşiya bi ser begê Kaşgayî ve. Ez li Hatûşayê mam. Rihê min bi Nûvanza re xwe çeng kir ser şervan û cengawerên Kaşgayî. Û pir derbas nebû, Nûvanza li rûyê sar ê Xwedayê mirinê rast hat. Û Nûvanza berî ku li Xwedayê mirinê rast bê, min ev yek di xewna xwe de dît. Nûvanza li hespekî spî siwar bûbû. Kincekî spî li ser hebû. Bi mertalekî spî xwe diparast. Destiyekî spî yê bi virê wî hebû. Şervanek derket hemberî wî. Li hespekî reş siwar bûbû. Kincekî reş li ser hebû. Bi mertalekî reş xwe diparast. Û destiyê şûrî wî reş bû. Nûvanza wexta kesê reşgirêdayî dît, mîna li jina xwe ya mirî rast bê, girnijî. Mîna kurê xwe yê bi rojan nedîtiye, bi xwestek û bi dil xwe çeng kir ser şûrê destiyê wî reş. Şûrê şervanê kincreş firtone qelaşt. Şûrê şervanê kincreş daket ser mertalê spî yê Nûvanza. Nûvanza hilkumî. Mîna zilamekî ji aliyê conegayekî ve hatibe birîndarkirin hulkumî. Nûvanza bi zehmetî li ser hespê xwe yê xurt sekinî. Şervanê reşgirêdayî mîna canîkekê xwe jêhatî çeng kir. Ji nû ve şûrê xwe dawişand. Nûvanza vê carê amade nebû. Vê carê nikarîbû mertalê xwe rake. Şûrê vê carê li serê Nûvanza biketa. Lê ji nişkê ve manî xuya kir. Ji nava ewrekî spî. Manî ji nişkê ve di nava kincên xavik û tenikî de xuya kir. Manî ji nişkê ve xuya kir. Bi kenê xwe yê li ser lêvê xwe yên beriya kurê xwenda bike. Ewrê Manî ket navbera şûr û nûvanza. Û ewrê Manî nûvanza parast. Û ez bi qêrînekê ji xwe hişyar bûm. Û min fêm kir ku tiştek bi Nûvanza hatibû û ji wê şevê pê ve li benda nûçeyên ji Nûvanza bên rawestiyan û ji wê şevê pê ve xew bi çavê min neket û ji wê şevê pê ve ez li şûna xeyalan bi nûçeyên ji Nûvanza bên naliyam, kaliyam. Li şûna nûçeyê Nûvanza bi xwe hat, birîndar, hema bêje nîvmirî û hekîm û sihirbaz li serê fermandarê mezin kom bûn û li mala wî kî hebû xizmetkar kole li serî wî kom bûn û min nikarîbû êdî li mala xwe bimama û ez bi rojan çûm mala Nûvanza li ber serî wî rawestiyam û ji yên ji min re gotin tu çima tê min got Nûvanza hevalê bavê min e, Nûvanza mervê me ye. Min got, Nûvanza bi tenê ye, kesekî Nûvanza nîne. Min got, Nûvanza mervê me ye. Bi vî awayî ez li mala bi keder a Nûvanza mam. Bi vî awayî ez mam. Di nav çar dîwarên malê de ku min bi destê xwe tifika wê tefandibû. Bi vî awayî ez li ber serê Nûvanza mam ji bo Nûvanza nemre. Û eger Nûvanza bimre, ji bo ez jî bi wî re bimrim. Lê mala Xwedê ava, Nûvanza nemir. Malî ava nûvanza çavê xwe vekirin. Wexta wî çavê xwe vekirin pêşî ez dîtim. Di çavên wî de westandin hebû. Di çavên wî de kedereke kûr hebû. Di çavên wî de tariyeke min nas nedikir hebû. Çawa çavên wî ez dîtim, ez nas kirim. Got, Nînata. Got, Nînataya şêrîn. Got, Nînataya wêrek. Min tim tu di xewna xwe de dîtî. Min di xewna xwe de tim tu û Manî dîtin. Li cem Manî tim zîtîş hebû. Tu bi tenê bûyî. Te tenê li min dinêrî. Got, Nînata, di nava tariyê de çavên te mîna rojê rohnî dida. Manî bi destên te girtibû, Manî bi destên min girtibû. Manî di ber xwe de stranek bi keder dinuhirand. Manî di ber xwe de çarenûsa xwe dinuhirand. Nînata, tu bêdeng bûyî. Nînata, ez jî bêdeng bûm. Bêdengiya me ji çiyayê pîroz girantir bû. Bêdengiya me ji cezayê xwedayên zalim bidana girantir bû. Nînata, te çi bi min kir? Nînata, min çi bi te kir? Nînata, me çi kir bi jina min û kurê min? Wexta Nûvanza welê got, rondikê çavê min xwe negirtin. Wexta Nûvanza welê got, şerm mîna xwîneke reştarî bi ser rûyê min de meşiya. Wexta Nûvanza welê got, ez mîna koleyeke gunehê xwe bizanibe di nava bedena xwe de piçûk bûm. Wexta Nûvanza welê got, ji bo ez birevim ji şerma xwe, ez reviyam ji dîwarên dor li xaniyên Nûvanza girtibûn. Lê xilasî tune bû ji vê yekê. Şerm li her deverê bû. Şerm li her deverê bi min re bû. Wexta ez bi roja çûm mala Nûvanza, mirovan fêm kiribû çima Înnara miriye. Mirovan fêm kiribû çima zîtî ji dane malbata Înnara. Mirovan fêm kiribû bê çima manî xwe avêtiye çem. Mirovan fêm kiribû ku Nînnata gunehkar e. Kevala heftemîn. Hoo, ew kesê ji demeke ji salan wêdetir tê, ji bo laneta min di pençeya xwe de dinalîne, rake. Hoo, ew kesê ji bo çarenûsa min a xirab digrî. Li Hatûşayê her kes bûbû dijminê min, tenê bavê min ê esilzade Marûvaş bawer nekir. Ji gotegotên mîna lehiyekê li Hatûşayê rabûbûn û çizirîbûn malan. Ji min pirsî, Rast in gotinên min bihîstine? Ji min pirsî, Te ji nûvanza hez kir? Ji min pirsî, Ji ber vê Înnara miriye? Ji ber vê Manî miriye? Ji ber vê tifika nûvanza vemiriye? Min ji bavê xwe re got, Erê, min ji nûvanza hez kir. Min ji bavê xwe re got, Erê, ji ber vê Înnara mir. Erê, ji ber vê kuçika nûvanza te mirî. Min ji bavê xwe re got, Lê min nexwestibû welê bibe. Min nexwest Înnara bimre. Min nexwest nûvanza bibe mêrkuj. Min nexwest zîtî ji maniyê were veqetandin, min nexwest manî aramiyê di nava ava sor a çem de bibîne, min nexwest tifika nûvanza vemre. Min tenê ji nûvanza hez kir. Wexta bavê min Marûvaşê Esilzade ev gotin bihîstin, rondik ji çavên wî bariyan ser hinarkên rûyê wî yê rengqelibî û qermiçî. Wexta bavê min Marûvaşê Esilzade ev gotin bihîstin, ez himbêz kirim. Bavê min Marûvaş ez fêm kiribûm û min fêm kiribû ku ez bi şens im ji ber ku Marûvaş bavê min e. Ji min re got, Êdî her dever çirrav e. Ji min re got, Êdî tu xezalekî ku ketiye riya çirravê. Ji min re got, Divê haya te ji te hebe. Ji min re got, Mirov xirab in, şanebûna te şabûn e ji bo wan. Ji min re got, Mirov xirab in, çarenûsa reş a Nînatayê şahî ye ji bo wan. Ji ber vê yekê ji nûvanza dûr bisekine, êdî dev jê berde. Bavêje ji hundirê xwe, çawa koleyek firêzê ji nava zeviyan davêje. Min jê re got, O bavê min ê esilzade! Bavê min ê bi dil û hişê xwe esilzade ne bi payeya Melîk dayê. Tu dizanî ez derewan li te nakim. Ez nikarim nûvanza ji bîr bikim. Lê eger tu bibêjî jê dûr bisekine ez ê hewl bidim. Lê ez nikarim bibêjim ez ê karibim. Ji ber ku min hewl da, min nikarîbû. Eger tu bixwazî ez ê hewl bidim, biceribînim, lê ez ê karibim nizanim. Wexta min wisa got, kedera bavê min hê kûrtir bû. Lê êdî wekî din gotin ji deva derneketin. Ew ne peyvî, lê gotegotên li ser me zêde bûn, bûn firtone rabûn ser qesrê girtin. Melîk Mûvattalî di rewşeke tengav de bû. Nûvanza di devê her kesî de bû. Eger ne nûvanza lê kesekî din bûya, Mûvattalî bêyî rehmê bike wê pirsgirêk çareser bikira. Lê Mûvattalî nikarîbû ji Nûvanza bigeriya. Nûvanza ne tenê fermandar bû. Nûvanza dostekî dilsoz bû. Nûvanza. Melîkiyetên di bin mohra melîktiyê de nas dikirin. Nuvanza dizanîbû kîjan melîk mêrxaz, kîjan tirsonek, kîjan dilsoz, kîjan baş, kîjan xirab, kîjan ehmeq, kîjan biaqil e. Bi melîkan re şer kiribû, bi melîkan re peyivîbû, bi melîkan re peymanên aştiyê danîbûn, bi melîkan re xwarin xwaribû, bi melîkan re şerab vexwaribû. Muvatalî nikarîbû ji Nuvanza bigeriya. Ji ber ku wexta gelaciya me li Hatûşayê mîna ewrekî reş li ezmên digeriya, ji jêr ewrekî reş bi navê Ramses bi ser welatê Hattî ve dimeşiya. Ramses li yek ji bajarên Hattiyê zinarê serketinê verotibû kolabû. Li ser nivisandibû ku ev welat ê wî ye. Li ser nivisandibû ku ev welat ê Misrê ye. Ramses dixwest laneteke razayî hişyar bike. Ramses dixwest birîneke kewiyayî ji nû ve derb bike. Ramses dixwest çîrokeke xirab ji nû ve vebêje. Çîrok bi lanet bû, bi xwîn bû, kevnar bû, pir kevn bû. Bi qasî rojên Xuda Melîk Şipîlûlûma kevnar bû. Melîk Şipîlûlûma ku niha Xuda ye welatê hatî fireh kir. Çiyayên asê, deştên bi bereket, çem û golên avşîn, qesr, perestgeh, xwedayên perestgehan tevlî welatê Hatiyê kir. Welatê Hatiyê bû welatekî mezin. Melîk Şupululuma bû melîkekî mezin. Wexta Melîk Şupululuma mezin dibû Misir biçûk dibû. Li Misirê Fîrewnan hevdu dikuştin. Li Misirê zilamekî ciwan, Tûtenkamon bûbû melîk, lê li Misirê melîk temendirêj nebûn. Tûtenkamon jî zêde nejiya. Jîna Tûtenkamon xwişka wî ya heq Ankesenamon bû. Wexta Tûtenkamon mir, Ankesenamon a çav bedew tirsiya. Ji ber ku serkeşe Eje dixwest bibe melîk. Ji bo bibe melîk jî dixwest bi Ankesenamon re bizewije. Melîke Ankesenamon jî ev yek dizanîbû. Ankesenamon nedixwest bi serkeşe Eje re bizewije. Serkeşe Eje bi israr bû. Serkeşe Eje xurt bû. Li welatê Misrê kesê li dijî serkeşe Eje rawestiya tine bû. Melîke Ankesenamon bi vê yekê dizanîbû. Ji ber ku bi vê dizanîbû ji Melîk Şipululuma re nameyek şand. Got, Ow Melîkê xurt ê welatê Hatiyê! Ho zilamê mezin ku navê wî li welatê min jî bi rûmet tê hildan, mêrê min mir. Zarokên min tune ne, lê li cem te kur pir in. Çima tu ji kurên xwe yekî nadî min? Eger tu ji kurê xwe yekî bidî min, ez ê wî ji bo xwe bikim mêr. Melîkê mezin Şipîlûlûma name xwend. Name xwend û hişê wî tevlî hev bû. Ji gotinên Ankesenamoyê bawer nekir. Melîk Şipûlûlûma mezinên Hatiyê kom kirin. Name ji wan re jî xwend. Hişê mezinên Hatiyê jî tevlî hev bû û Melîk Şipûlûlûma qasidekî xwe şand Misirê. Qasid kesekî pêbawer bû. Navê qasid Hatûşa Zîtî bû. Rêwîtiya Hatûşa Zîtî bi rojan ajot. Hatûşa Zîtî bi rojan li Misirê ma. Hatûşa Zîtî piştî rojan ji Misirê vegeriya. Pê re nameya duyemîn a Melîke Ankesenamonê hebû. Melîke Ankesenamonê wiha digot, Ow Melîkê mezin ê welatê Hîtîtan! Ow zilamê mezin ku navê wî li welatê min jî bi rûmet tê hildan! Çima tu ji min bawer nakî? Çima tu difikirî ku ez henekê xwe bi te dikim? Min tenê ji te re nivîsan ne ji kesekî din re. Tê gotin ku gelek kurên te hene. Eger tu yekî ji kurên xwe bidî min, ew ê hem bibe mêrê min hem jî bibe melîkê Misrê. Melîkê mezin Şîpûlûlûma ji gotinên Ankesemonê bawer kir. Bawer kir ji dawetnameya ji dil a melîkeya neçar. Û kurê xwe Zannanza bi yekîneyeke eskerî şand Misrê. Lê Zannanza ti car negihîşt Misrê. Pisporê dekûdolabên qesrê serkeşe Eje, Eje yê roj dijmartin ji bo bi Ankesenomonê re bizewice, Ejeyê ji bo bibe melîk dişewitî, artêşa Misrê ajot ser yekîneya Hîtîtan. Û pir bêrehm Prens Zananza kuşt. Prens Zananza û hevalên wî. Melîk Şipûlûlûma wexta bi vê bûyerê hisiya, hêrs bû mîna conegayekî. Mîna şêrekî birîndar hurmîn pê ket. Ji Xudayan re sonda tolhildanê xwar. Ji bo alîkariya tolhildanê bikin qurban pêşkêşî Xudayan kirin. Lê niyeta Xudayan cuda bû. Xudayan xwe amade dikirin ji bo welatê Hatiyê ceza bikin. Û ev ceza bi avê hat, bi axê hat, bi firtonê hat. Ne got zarok, ciwan, pîr û kal mirovên hatiye şikandin. Mirov bi şewbê ketin, mirinan bi mehan dewam kir. Qêrînên ji mala hilatin bi mehan dewam kir. Vê laneta reş ta canê Melîk Şipululuma stend dewam kir. Kengî Melîk Şipululuma ket nav nivînan, kengî rûyê esmerî yê Melîk Şipululuma mîna erdê zuha zer bû, kengî awirên Melîk Şipululuma yên mîna bazan sis bû, lanet jî bi dawî bû. Bi çûna lanetê re şewb jî bi dawî bû. Bi çûna lanetê re mirin jî çû. Lê nefreta ji Misriyan her ma. Her çend Melîk Şipululuma miribû jî, Nefreta wî ya ji bo Misriyan hîç nemir. Her prensê Hîtîtan bi vê nefretê ji dayik bû, bi vê nefretê mezin bû. Ev nefret mîna birînekê her tim di dilan de ma. Ha, Ramses dixwest vê birînê derbike. Ramses dixwest her du welatan bi xwîna vê birînê bişo. Tehlûke li ber sînor bû. Tehlûke nêzîk bû. Tehlûke li ber deriyê me bû. Muvattalî cara pêşî bû fikar dikirin. Muvattalî cara pêşî bû ditirsiya. Muvattalî sibeyekê zû rabû. Muvattalî li ser ban li pêşberî xwedaya rojê du maseyên ser wan bi hesîlan nixumandî danîn. Yek ji maseyan ji bo xwedawenda rojê ya bajarê Arînna ya din jî ji bo xwedayên din danî. Li ser her maseyê 35 nanê qurbanê, Hûrikê genimê sorgul, rûnê nivîşkî, dîzikên tijî kutilkên di nav rûn de sorkirî, tasên mişt danû, sîh şerbik şerab danî. Wexta ev dihatin amadekirin, Muvattalî derket ser bên. Muvattalî derket pêşberî xwedayan. Muvattalî ji xwedawenda rojeya bajarê Arînna re, Ji Xwedayê rojê yê ezmên re, ji Xwedayê firtonê yê birûskê û xwedayên din re wiha got, Xwedayê rojê yê ezmên û parêzvana min Xwedawenda rojê ya Arîna, Melîke parêzvana min Melîkeya welatê Hatiyê, Melîkeya ezmên Xwedayê firtonê, Melîkeya parêzvana min Xwedawend Hepat, Melîkê ezmên Xwedayê firtonê yê Hatiyê, hemû xwedayên mêr û xwedayên jin. Giş, çem û çiyayên welatê hatiyê, xwedayên ku efendiyên min in, xwedawenda rojeyê Arînayê parêzvana min û giş xwedayên welatê hatiyê, efendiyên min, ez rahibê we me, we ji bo min serdestiya welatê hatiyê îlan kir. Xwedayên min, niha gotin û lavahiya beniyê xwe bibihîsin. Efendiyên min, xwedayên min, ez ê lavahiya perestgeh û peykerê we bikim. Efendiyên min, xwedayê min, guh bidin min. Van lavahiyên min bibihîsin. Efendiyên min, ev gotinên ez weke lavahiyan ji we efendiyên xwe re dibêjim, hûn Xuda qebûl bikin. Wan bibihîsin. Ji van gotinên xwe ên weke lavahî ji we Xudayan re pêşkêş dikim. Eger ên hûn naxwazin bibihîsin hebin, ji ber ku ew ji devê kesekî bi mirin derdikeve, bihîstina wan bidin aliyekî din. Vaye, ez Melîk Muvattalî. Rahibê xwedawenda rojeya Arînayê û giş xwedayan. Ez, ji te re ji xwedayê rojeyê ezmên re lavahiyê dikim. Tu, efendiyê min xwedayê rojeyê ezmên. Îro xwedayan rake. Kîjan xwedayê min îro min ji bo lavahiyê bang lê kir, tu xwedayê rojê bang li wan bike. Ji ezmên, ji erdê, ji çiyê, ji çeman, ji perestgehan, ji textan. Efendiyê min, Xwedayê Brûskê, ez mirovek bûm, bavê min rahibê Xwedawenda Rojeya Arîna û giş xwedayan bû. Bavê min ez anîm dinê. Tu Xwedaya Firtoneya Brûskê, te ez ji diya min girtim. Te ez mezin kirim. Te ez ji bo Xwedawenda Rojeya Arînayê û giş xwedayan kir rahîb. Te ez li welatê Hatiyan kirim melîk. Te ez li ser text dame rûniştandin. Ez Melîk Muvattalî. Ez weke kesekî ji aliyê te Xwedayê Firtonê yê Brûskê ve hatime mezinkirin lavahiyan li te dikim. Min ji kîjan xwedayan re lavahî kir, min bang li kîjan xwedayan kir dilê wan bi min bişewitîne. Gotinên ji min ji zimanê beniyê te Muvattalî têne xwarê bigire. Wan bibe li ber xwedayan deyne. Bila Xweda lavahiyê min paşve nezîvirînin. Çawa çivîk ji bo bijî hêlîna xwe dibîne, min jî tu dîtî Xwedayê Firtonê yê Brûskê. Min tu dîtî, min bide jiyîn. Ez kîjan lavahiyê ji bo Xwedayan dikim, wan gotinên min bixîne hundirê Xwedayan, bila min bibihîsin. Min tu her tim mezin kirî, ez ê te her tim mezin bikim. Ez ê Xwedayê Firtonê yê Brûskê wê demê jî mezin bikim. Di paşerojê de kurê min, neviyên min, Melîk, Melîke. Prensên welatê Hatiyê, serbazên min wê her tim ji efendiyê min Xwedayê Firtonê yê Brûskê re bi hurmet bin û wê wiha bibêjin, Ew bi rastî Xwedayekî bi qudret, qehreman, Xwedayekî xwe gihandibû meznahiyê. Muvatalî bi vî awayî bang li Xwedayan kir. Muvatalî bi vî awayî alîkarî ji Xwedayan xwest. Û Xwedayan tiştekî eşkere jê re negot. Û Xwedayan jê re negot em li cem te ne. Û Muvatalî fêm kir ku wê ji Xwedayan alîkarî neyê. Û fêm kir ku çareya bi tenê bi mirovan re dibe. Û fêm kir ku çareya bi tenê bi şervanan re dibe. Ha ji ber vê yekê Muvatalî ji Nuvanza negeriya. Ji ber ku şer li ber derî bû. Ji ber ku dewleta Amûrû rûyê xwe jê guherî bû. Melîkê Amûrûyê di kevala jê re şandî de wiha digot, Em heta îro ji te re xizmetkarên dilsoz bûn, lê ji niha û pê ve na. Muvatalî nikarîbû dev ji Nuvanza berda. Ji ber ku şerê mezin nêzîk bû û Muvattalî biryara xwe da. Û wexta Nuvanza ji nav nivînan derket û ne wexta dilşa bû lê wexta siheta wî baş bû, Melîk bang lê kir. Jê re got, Bela mîna teyrên dirinde li ser serê me digere. Xwedayê rojê yê ezmên doh bi şev xwe nîşanî min da. Ji min re got, şer nêzîk e. Ji min re got, xwe ji bo şer amade bikin. Xwedayê rojê yê ezmên ji min re got, Nuvanza bişîne. Got, Nuvanza bişîne bila here welatê Nahrîna, Pîdassa, Dardoniya, Massa, Karkîssa û Lîkiyayê. Bila bi beg û mîrnişînên wan re bipeyive. Bila wan ji şer re amade bike. Bila bi beg û mîregên welatên din re jî bipeyive. Bila wan jî ji şer re amade bike. Got, Şerê zor û zehmet be. Got, Şerekî welê wê berê hîç nehatibe dîtin. Got, Di vî şerî de wê Nuvanza alîkarê te yê herî mezin be. Got, Di vî şerî de Nuvanza ji birayê te yê heq nêzîktirî te ye. Got, Ew ne tenê fermandarek e, ew weke melîkekî ye. Got, Ew mîna melîkekî dikare li ser navê te bipeyive. Got, Xwedayê rojê yê ezmên ji min re welê got. Novanza matmayî bû. Novanza bawer dikir ku Xwedayan ew terikandiye. Novanza bawer dikir ku Xweda jê xeyîdîne. Novanza gotinên Muvattalî mîna lêbihurîna Xwedayan şîrove kir. Novanza wezîfeya Muvattalî dayê qebûl kir. Bi vî awayî wê ji Hatûşayê, ji min Nînatayê dûr bima. Bi vî awayî wî yê ez û xwe biparasta. Bi vî awayî Nuvanza ji Hatûşayê çû. Bi vî awayî Nuvanza dest pê kir, Melîk, Beg, Mîrek li dora Muvatalî kom kirin. Bi vî awayî Nuvanza ji Hatûşayê û ji min Nînatayê dûr ma. Û bi vî awayî min hînê zêdetir jê hez kir. Bi vî awayî min zêdetir bêriya wî kir. Paşê rojekê Nuvanza lê xist hat. Mîna buhara piştî rojên zivistanê bi berf û tarî lê xist hat. Mîna gotineke şêrîn derket hat. Mîna girnijîneke germ derket hat. Nuvanza bi nûçeyên xweş hat. Li çend welatan bi çend mîr û began re peyivî bû, jê re gotibûn, Em bi melîkê mezin ê welatê Hatiyê Muvatalî re ne. Zadê me zadê wî ye, sewalên me sewalên wî ne, eskerên me eskerên wî ne, tîr û şûrê me yê wî ne. Muvatalî bi vê kêfxweş bû. Lê wexta heman kêfxweşî li ser rûyê Nuvanza yê ji rojê qemirî nedît, xemgîn bû. Xwest alîkariya vî zilamê dilsoz bike. Rûniş pê re peyivî. Rûniş pê re peyivî, ne mîna melîkekî, lê mîna dostekî. Jê re got. Bi kesê mirî mirov namire. Ew çûye welatê miriyan. Çawa ava çeman ji zinaran dixwe û parçekî ji wan dibe, kesê an jî kesa mirî jî ji me çûye. Kesê an jî kesa mirî wê êdî tenê bi Xudayan re bipeyive, ji ber ku Xudayan ew birine cem xwe. Jê re got, Kesê mayî li welatê jiyanê ye, kesê mayî wê bijî, kesê mayî wê ji bîr bike û bijî. Eger hesret û bêrîkirin pîroz be, ji bîrkirin jî pîroz e. Jê re got, Bi vî awayî nabe. Mêrek bi tenê nikare bijî. Ji te re jinek divê. Nuvanza mîna bizineke serhişk ji vê dûr sekinî. Got, Şer nêzîk dibe. Got, Jin li lingê şervanekî digere. Ez ê wisa bi tenê zêdetir bi kêra melîkê xwe bêm. Muvattalî melîkekî zîrek bû. Muvattalî mêrekî zîrek bû. Muvattalî li hemberî dijberiya Nuvanza Girnijî got, Tu dizanî. Lê eger ez Nuvanza bûma, eger keynikek ji min hezkirî hebûya, tew keynikek ji ber min ketibe nav dev û diranan, ez hîç nedifikirîm min ew dikir keybaniya mala xwe. Bê guman wê bi vê yekê Xweda jî kêfxweş bûna. Nûvanza mîna conegayekî engirî dûr sekinî ji vê pêşniyarê. Got, Nabe. Got, Ez ê careke din kesî nekim keybaniya mala xwe. Got, Jiyan bi tenê baş e. Kevala heştemîn. Ow! Ew kesê ku wê laneta mezin ji ser min rake. Ow! Ew kesê ku wê bibe kêfxweşiya min. Min ji bavê xwe Marûvaş bihîst. Nûvanza ez nexwestime. Nûvanza ez hilnebijartime. Min bihîst û ez êşiyam. Min bihîst û ez xemgîn bûm. Min bihîst û hêviya min şikiya. Û ez li Maniyê fikirîm. Ez li mirina Maniyê fikirîm. Û min xwe xist şûna Maniyê û min ji xwe re got. Belkî divê ez jî xwe bavêjim ava çem. Belkî ez jî di nava ava sor a çem de li aramiyê bigerim. Belkî ez jî divê xatir ji welatê jiyanberan bixwazim, li deriyê welatê miriyan bidim. Mîna kurmê bikeve darê, ev fikir ket hişê min. Û bavê min li min mêze kir. Li min mêze kir û dît. Mirina di reşika çavê min de mezin dibû. Li min mêze kir û fêm kir ku keça wî dixwaze welatê jiyanberan biterikîne. Û bavê min devê xwe venekir, tiştek negot. Û bavê min ji malê derket çû. Û min xwe ji bo mirinê amade kir. Û min ji bo mirinê hiş, dil û bedena xwe amade kir. Û ez ê bimrama. Û bavê min pîre sêhr Îştaparya anî malê. Min Îştaparya dît. Min çavên Îştaparya yên di tariyê de dibiriqîn dîtin. Îştaparya hat û destê xwe danî ser eniya min. Îştaparya hat û destê xwe danî ser zikê min. Îştaparya hat û destê xwe da lingên min. Îştaparya ez berdam. Berê xwe da xwedawenda rojê û kire gazî. Got, How, xwedawenda rojê ya sihrê! How, xwedawenda bi qudret, te dawetek danî. Te hemû xweda vexwendin, te hemû mirov vexwendin, lê te bang li nexweşa min nekir. Xwedayan xwar û vexwar, mirovan xwar û vexwar, lê nexweşa min nexwar, nexweşa min hat jibîrkirin. Te çima bang li vê keynika nexweş nekir? Ev nexweşê tu xwedawenda rojê kiribû xwedaya xwe ya sereke. Ji kerema xwe re bang lê bike. Ji kerema xwe re bila ew jî tevlî me bibe. Bihêle bila ew jî bixwe vexwe. Bihêle bila ew were cem te xwedawenda wê ya sereke. Bihêle bila nexweşa min were, bihêle bila keynik were. Bihêle bila dîsa bi ser xwe ve were. Bihêle bila ji bo xwedawenda rojê bibe beniyeke baş. Bihêle bila timî ji te re qurbanan bîne. Îştaparyayê welê got. Îştaparyayê rûnê dûv derxist. Îştaparyayê rûnê dûv heland. Îştaparyayê got. Ha ev rûn çawa heliya çû, bila xirabî jî welê bihele biçe tune bibe û xirabî çû tune bû. Û dilê xwedawenda rojêya Arînayê bi min şewitî. Û xwedawenda rojêya Arînayê sê şevan li pey hev xwe nîşanî min da. Ji min re got, Bendewar be. Ji min re got, Ava sor a çem ji derdê te re çare nîne. Ji min re got, Bendewar be. Eger tu zanibî bendewar bî, tu yê bigihîjî miradê xwe. Ji min re got, Eger tu zanibî bendewar bî, wê yê tu dixwazî bê. Ji min re got, Li ser te laneteke mezin heye. Laneteke pir bihêz e. Mêrekî mirî heye, jineke mirî heye û zarokekî terikandî heye. Pêşî divê ew lanet rabe. Ji min re got, Bendewar be. Eger tu zanibî bendewar bî wê bexteweriyê bê. Xwedawenda min sê şevan li pey hev wisa got û ez şeva sisiyan hişyar bûm. Û wexta ez hişyar bûm min li ber serê xwe bavê xwe yê rûniştî dît. Min di çavên bavê xwe yê li ber serê min rûniştî de hêsir dîtin. Min fedî kir ji ber ku min mirin xwestibû. Min fedî kir, ji ber ku min xwestibû vî kalemêrî bihêlim û biçim. Bavê min destê xwe danî ser eniya min, ji min re got, Wexta diya te mir, tu zarokeke biçûk bûyî. Ji min re got, Diya te mir û min ji jineke din hez nekir. Gelek jin ketin nav nivîna min. Min ji ti jinan bi qasî diya te hez nekir. Ji min re got, Ez hezkirinê dizanim. Ez êşê dizanim. Ez dizanim hezkirin çawa jiyanê dike êş. Ji min re got, Lê jiyan ji dildariyê hêjatir e. Ji min re got, Jiyan ji dildariyê mezintir e. Ji min re got, Jiyan xweştir e ji dildariyê. Nebî nebî dest ji jiyanê bernedî. Gotinên wî manedar bûn, gotinên wî xweş bûn, gotinên wî rast bûn lê tesîr li min nekirin. Min mîna guliyê hatibe birîn stûyê xwe xwar kir. Bavê min stûyê min ê xwarbûyî dît, wî jî stûyê xwe xwar kir. Wî jî ez fêm kirim. Ji min re got, Hêviya xwe nebire. Eger darek hînê hişk nebûbe, vê demsala na wê demsaleke din bişkokan veke. Vê demsala na wê demsaleke din mêwan bide. Hema bila tenê hişk nebe. Ez xemgîn bûm ji ber ku bavê min xwe xemgîn kiribû. Min ji xwe re got ez ê êdî bavê xwe xemgîn nekim. Min ji xwe re got Ez ê êdî mîna xwedawenda min ji min re gotî bendewar bim. Min ji xwe re got, ez ê welê ji jiyanê hez bikim û min biryar da ji bo ez careke din li Nûvanza rast neyim û min biryar da ji bo ez careke din li Nûvanza nefikirim û min biryar da ji bo ez careke din navê Nûvanza hilnedim. Kevala nehemîn. Hoo! Ew kesê ji aliyê Xwedayê rojeyê ezmên û parêzvana min Xwedawenda rojeyê Arînayê hatiye hilbijartin. Hoo! Ew kesê li çarenûsa min a reş şahidî kir. Hoo! Ew kesê li îradeya min a pûçbûyî mîna dareke nava wê vala şahidî kir. Ho, ew kesê şahid e ku bê eşqê ez ça mîna guliyekî ketibe çem li vî per avî li wî per avî dixîne. Min biryar dabû ez li nûvanza rast neyim. Min biryar dabû ez li nûvanza nefikirim. Min biryar dabû ez navê nûvanza hilnedim. Min nikarîbû xwedî li soza xwe derkevim. Her çend min xwestibû bavê xwe xemgîn nekim, ez xwe xemgîn nekim, navê xwe yê di nav dev û diranan de pak bikim, min nikarîbû xwedî li soza xwe derkevim. Ez serê sibehekê derketim ji malê. Ez serê sibehekê di kolanên bi kevir ê Hattûşayê re derbas bûm. Ez serê sibehekê çûm ber mala Nûvanza, min xwe li pişt darekê veşart. Min xwe veşart heta Nûvanza derkeve. Min xwe veşart heta siya Nûvanza bikeve kolanê. Wexta ew ji derî derket, ez jî ji pişt darê derketim. Ez dîtim û girnijî. Ez dîtim û rawestiya. Ez dîtim û pirsî, Tu çawa yî Nînata? Min got, Bi mehan e, îro roja min a herî xweş e ji ber ku min tu dîtî. Min got bi mehan e îro roja min a herî xweş e ji ber ku tu bi min re girnijî. Min got bi mehan e îro roja min a herî xweş e ji ber ku tu bi min re peyivî. Min got mala te ava. Tebesum û girnijîn li rûyê Nuwanza belav bû. Girnijîna Nuwanza bû rohniyeke şêrîn û li bedena min belav bû. Ji min re got, Te çima welê got? Min tu her tim dîtî. Ez her tim bi te re digirnijîm, ez her tim bi te re dipeyivîm. Min got, Min got qey tu yê min nebînî, min got qey tu yê bi min re nepeyivî, min got qey tu ji min xeyîdî. Çavên Nuvanza xunavî bûn. Ji min re got, Ez ji te nexeyîdî me. Eger ez bixeyîdim, ez ê bi xwe re bixeyîdim. Min tu gunehkar nekirî. Eger ez gunehbar bikim, ez ê xwe gunehbar bikim. Min got, Bi xwe re nexeyde. Eger tu yê bixeyde, bi min re bixeyde. Ji ber ku min ev bela anîn serê te. Luvanza serê xwe hejand, ji min re got, Na, te ev bela neanî serê min. Min bi xwe xwest. Na, tu nînî berpirsyarê belayên li serê me. Ji ber ku min jî ji te hez kir. Eger min nexwesta, min tu nêzîkî xwe nedikirî. Eger min nexwesta, min destê xwe nedda te. Tu ji bo min hewesek nînî, tu bexteweriyekî, tu şahiyekî, tu kederekî, tu êşî, tu serberziyî, tu birînî, tu hêviyî, tu çarenûsa min î ku nikaribim biguherînim. Wê wextê ez bi kêfxweşî lerizîm. Wê wextê ez bi kêfxweşî giriyam. Wê wextê min got, Çima tu min nabî mala xwe? Min got, Wê wextê tu çima min weke heval nabî cem xwe? Çima tu tenê dijî mîna xwedayên xeydok? Çima tu min stûxwar dihêlî mîna belengazekî xweda jê xeydî? Nûvanza bi destê xwe rondikên çavên min zuha kirin. Ji min re got, Ma qey tu dibêjî li min xweş tê ez ji te dûr dijîm? Ji min re got, Ez jî dixwazim nînatayê bibim mala xwe. Ji min re got, Ez jî dixwazim her tim nînatayê li cem xwe bibînim. Ez jî dixwazim roja xwe, şeva xwe, nivîna xwe bi nînatayê re parve kim. Lê ez nikarim. Tu jî nikarî. Ji min re got, Di navbera me de du mirî hene. Ji welatê miriyan du mirî li me mêze dikin. Du mirî hene dikevin xewnên min. Xwedayan rûyê xwe ji me badan. Xweda ji me hêrs bûn. Du mirî di navbera me de hene. Berdêlek heye divê em bidin wan. Xwedayê rojê yê ezmên ji min re behsa rojên xirab dike. Ez çûm cem falbazê. Du marên reş avêtin nava avê. Mar ber bi tariyê ve çûn. Maran ber bi tariyê ve lîst. Paşê mar ji nava tariyê, xwînê, xirabiyê derketin. Mar ber bi zelalbûnê ve çûn. Maran di nava ava zelal de bejnê xwe yên reş li hev badan. Rohniyên bedenên wan çavê min tarî kirin. Falbaz ji min re got, Rojên zor li pêşiya te ne, wê derbas bibin. Veqetînên dirêj li pêşiya te hene, wê derbas bibin. Rojên bi êş li pêşiya te hene, wê derbas bin. Hema tenê bila kesek li benda te bimîne. Hema tenê bila mirovek ji te bawer bike. Hema tenê bila kesek ji te hez bike. Hema tenê bila tu jî li benda wê bimînî. Hema tenê bila tu jî ji wê bawer bikî. Hema tenê bila tu jî ji wê hez bikî. Bendewarî tenê çare ye ji bo te. Bawerkirin tenê çare ye. Hezkirin tenê çare ye. Sebir tenê çare ye ji bo te. Min ji falbazê pirsî, Wê çiqas bajo ev li bende mayîn? Falbazê ji min re got, Wê dirêj bajo. Ji ber ku Xuda gelekî ji te xeydîne. Falbazê got, Wê dirêj bajo. Pêşî wê li başûr şerek biqewime. Wê şerek biqewime li rûyê erdê şerekî welê nehatibe dîtin. Di wî şerî de wê gelek mirov bimirin, wê gelek xwîn birije, wê gelek jin bigirîn. Dîsa jî wê hêrsa Xudayan neqede. Falbazê got, Wê dirêj bajo. Şerê biqede, aştiyê bê. Rewşa nediyar mîna mija xwe li çiyayê pîroz badayê wê her deverê zed bike. Min ji falbazê pirsî, Ez ê çawa fêm bikim lanet rabûye? Falbazê got, Xwedayê ji te re nîşaneyekê bişînin. Xwedayê ji te re biyaniyekî bişînin. Ew biyanî yê lanetê rake. Min ji falbazê pirsî, Kî ye ew biyanî, wê çawa lanetê rake? Falbazê got, Ez wê nizanim. Min a maran di hewdik de nîşanî min dan ji te re got. Ez jî vegeriyam mala xwe. Min gotinên falbazê fêm nekirin. Xwedayê rojê yê ezmên bi şev li min eyan bû û ji min re vegot. Xwedayê rojê yê ezmên got, How, nûvanzayê mêrxas! How, nûvanzayê bêçare! How, nûvanzayê gunehkar! Bendewar be! Ji bo xwepaqijkirinê bendewar be, ji bo xwegîhandinê bendewar be, ji bo bexteweriyê bendewar be. Li benda wî biyaniyî be ku ji demeke ji salan wêdetir bê. Ew ê paqij bike, ew ê te bigihîne miradê te, ew ê te bextewer bike. Bazinekî ji dozdeh xelekan bide çêkirin. Her xelekek bazin bibe bajarekî din ê welêt. Li ser her xelekeke bazin, navê bajarê tu yê xeleka din bibiyê bide nivîsandin. Bazinan li 12 bajarên cihê veşêre. Li ser her xelekekê cihê veşartinê binivîsîne. Paşê bendewar be. Li benda biyaniyê ji demeke ji salan wêdetir tu yê bibînî. Bila biyanî bê. Bila bê û bazinên li bajarên dûr berhev bike. Bila berhev bike bîne cem hev. Ha wê wextê wê laneta reş ji ser te rabe. Ha wê wextê tê bigihîje miradê xwe. Ha wê wextê bexteweriyê li deriyê te bide. Ha welê nînata. Xwedayê rojê ezmên welê ji min re got. Wexta evîna min a bi tenê nûvanza welê got, ji kêfa re. Çavê min tijî rondik bûn. Xuya bû di dawiya dawî de em ê bigihana hevdu. Gelek sal derbas bûna jî em ê di dawiya dawî de bigihana hevdu. Min jî jê re behsa vegotina xwedawenda rojê Arînayê kir. Nuwanza kêfxweş bû wexta bihîst. Wer xuya bû her çend gelek sal derbas bûna jî em ê di dawiya dawî de bigihana hevdu. Kevala dehemîn. Ow ew kesê piştî rojên tarî tê. Ow ew kesê li qatê Xudayan tê naskirin, li qatê Xudayan tê hezkirin. Hêvîdar im ku temenê te bi xêr û xweşî derbas bibe. Hêvîdar im ku temenê te mîna çemekî dirêj be. Hêvîdar im ku temenê te mîna rêya Xudayan rohnî be. Min wexta gotinên Nûvanza bihîstin, hundirê min xweş bû, dilê min fireh bû. Û min ji wî bawer kir. Min ji wî û Xudayan bawer kir. Û Nûvanza bazinê ji 12 xelekan da çêkirin. Û Nûvanza xeleka yekê da min. Û Nûvanza xelekên din bir bajarên din. Û her xelekek li bajarekî veşart. Û me şevên xwe bi sebrê, me rojên xwe bi sebrê, me evîna xwe bi sebrê havên kir û em bendewar bûn. Û wexta em bendewar bûn, melîkan xwe ji şer re amade kir. Û wexta em bendewar bûn, Muvattalî û Hattuşîlî biryara şer dan. Ramses biryara şer da. Û Muvattalî biryar da ji bo em ji paytexta xwe Hattuşayê bar bikin welatê Tarhanduşaya li pişta çiyan. Û bavê min ê esilzade Maruvaş û evîna min a esilzade Nuvanza û tevî min me bar kir Tarhundaşaya li pişta çiyan. Û min bajarê zarokatiya xwe Hattuşa terikand. Û min bar kir welatekî hîç nas nedikir Tarhanduşayê. Û amadekariyên şer dewam kirin. Û ji kanan hînê zêdetir hesin hat derxistin. Û hostekaran hînê zêdetir tîr û kevan çêkirin. Û hostekaran hînê zêdetir şûr û bivir çêkirin. Û xeratan bi sedan erebeyên şer çêkirin. Û ji welêt bi hezaran hesp hatin berhevkirin. Û ji welêt bi hezaran şervan hatin komkirin. Û wexta ew zivistan bi dawî bû jinên li welêt xemgîn bûn. Û wexta ew zivistan bi dawî bû kal û pîrên welêt xemgîn bûn. Û wexta ew zivistan bi dawî bû, xortên welêt bi tirs, wêrek û heyecan bûn. Û wexta ew zivistan bi dawî bû û wexta ew buhar hat, ez ji bo Nuvanza bi fikar bûm. Wexta berf diheliya, kulîlk vedibûn, zad digihîştin, ez ji bo Nuvanza bi fikar bûm. Lê Nuvanza rehet bû. Nuvanza ji min re behsa kehaneta Xwedayan kir. Nuvanza bi bîra min xist ku şer jî hebe, veqetîn jî hebe, mirin jî hebe kehanetê bi cih bê. Ya diviyabû em bikin tenê bendewarî bû û em li bendê man. Û wexta berf heliya û wexta kulîlkan vekir û wexta zevî şîn bûn, esker daketin jêr, dest pê kirin daketin welatê Sûriyê. Buhara li welatê xwe berdan. Ji bo mirin û kuştinê dest pê kirin daketin welatê Sûrî. Û min û Nuvanza şevekê xatir ji hev xwest. Û me şevekê tenê bi çavên xwe dest da hevdu û xatir ji hevdu xwest. Tenê me bi gotinên xwe dest dan bedenên hevdu û xatir ji hevdu xwest. Ji ber ku destana hevdu qedexe bû. Ji ber ku Xuda hêrs bûbûn. Ji ber ku Xudayan qedexe kiribû. Ji bo me dest bidiya hevdu diviyabû em bendewar bûna û em bendewar bûn. Muvattalî û eskerên xwe çûn Qadeşê. Nuvanza û eskerê xwe çûn Qadeşê. Hatuşîl û eskerê xwe çûn Qadeşê. Li wir şûr, tîr û kevan, erebeyên şer û rimên Ramses li benda wan bûn. Li wir mirin li benda wan bû. Û ez her roj mirim wexta Nuvanza li Qadeşê bû. Û her roj tîr li dilê min ketin. Û her roj şûr di bedena min re bûn. Û ez her roj di bin erebeyên şer de mam. Û rojekê ez mirim wexta Nuvanza li Kadeşê bû. Û hemû jinên li welêt fena min bûn. Mîna min her roj mirin. Mirin lê hêviyê wan neşikestin. Hemû jê şer li benda nûçeyekê bûn. Ne kula kesî bû ku wê kî di şer de bi ser keve. Kul û mereqa wan mêr, kur û birayê wan bûn. Gelo wê sax vegeriyana? Û pir derbas nebû nûçe hatin. Û wexta dest pê kir nûçe hatin, ji her malê dengê şînekê bilind bû. Ji her malekê miriyek, ji her malekê şervanek. Û li her malê jineke şînî û reşgirêdayî. Û her mal û bajar bi êş, şîn û kederê xeriqî. Û wexta encama şer hatibû eşkerekirin, ne em û ne jî Misrî bi ser ketibûn. Nûçegihanê hatibû got, Meydana şer a li Qadeşê pir qelebalix bû. Li Qadeşê ezman sayî û vekirî bû. Ji bo Xudayan karîbûya şer baş bidîta. Yên me kemîn danîn pêşiya yekîneyên Misriyan. Ji xwe bi giştî çarlekên Misriyan hebûn. Lê her çarlek ji hev qetiyabûn. Yên me êrîş birin ser yek ji çar lekên rayê. Pêşiyê ra, paşê leka Amonê li cihê cih hatin qedandin. Ramses bû qurbanê bêtecrûbetiya xwe. Yên me du lekên Misriyan parçe kirin, mîna çiyayekî ji navê ve biqelêşin. Misrî perîşan bûn li ber erebeyên me yên şer, bivirên me û şûrên me yên şer. Lê kaşgayiyên di nava refên me de şer dikirin bawer kirin ku şer qediyaye. Kaşgayiyan baregeha yekîneyeke Misriyan talan kir. Pergala şer belav kirin berî ku şer bi dawî bibe. Bi vî awayî lekeke Misrî karîbû bi dizî ji paş ve nêzîk bibe. Bi vî awayî serketineke vebirî ji destên me çû. Bi vî awayî me serketin bi Ramsesê têkbirî re parve kir. Lê dîsa jî encameke xirab nebû. Ramses roja din derneket meydanê û xwe vekişand welatê xwe. Xwe vekişand, Sûrî ji şûr û bivirên me re berda. Lê belê jinan guh nedida van nûçeyan. Wan li mêr, zarok û birayên xwe pirsî. Nûçegihan nikarîbû nûçeyek baş bide wan. Nûçegihan got, Ez nizanim. Nûçegihan got, Gelek mirî hebûne li meydanê. Got, Ez nizanim kî mir kî ma. Jin bi nûçegihan re xeyidîn. Tevî jinan ez jî xeyidîm. Min got, Tu Nûvanza nas dikî? Nûvanza fermandarekî mêrxas e. Min got, Eger tu Nûvanza nas nakî, ça nûçeyên rast tînî? Nûvanza ku şêrek e li herî pêşî şer dike. Nûçegihan ji min tirsiya. Nûçegihan ji jinan tirsiya. Nûçegihan xwe li pişt du parêzvanan veşart û ji meydanê reviya. Em jin li meydanê man. Em bi êşa xwe ya ji bo mêr, zarok û birayên xwe man. Û paşê esker hatin. Esker sax salim hatin. Esker birîndar hatin. Eskerên çavên xwe mil û lingê xwe wendakirî hatin. Paşê kes nehat. Paşê ji yên nehatî hêvî hat birîn. Paşê ji bo yên nehatî her jin, mal û bajar giriya. Lê ez hêvîdar bûm. Min digot eger tiştekî xirab bi serê Nûvanza hatibûya, wê 100% bihata bihîstin, 100% wê bihata zanîn. Û ez li bendê bûm ji bo careke din Nûvanza bibînim. Çavê min li deriyên bajêr bûn. Guhê min li nûçeyan bû. Ez li benda ketina Nûvanza ya bajêr bûm. Lê Nûvanza nehat. Nûvanza venegeriya welatê Hattiyê. Ez bi tenêbûna xwe re mam. Ez bi tena serê xwe mam. Ez mam bi hêviya xwe ya ji min hatibû stendin. Kevala yazdehmîn. Hoo, ew kesê dît hêviyên min şikestin. Hoo, ew kesê min hîç nexwest hêviyê wî bişkên. Wê şevê bavê min marûvaş nûçe anî. Wê şevê bavê min di wexteke germ de ku bêhn li mirov diçikand got, Nûvanza di şer de wenda bûye. Got, Netirse, kesî nedîtiye û miriye. Got, Netirse, kesî nedîtiye birîndar bûye. Got, Piştî şerê dawî kesî ew nedîtiye. Got, Belkî êsîr ketibe destê Ramses. Belkî Ramses ew bi xwe re biribe Misrê. Got, Bisekine, nerjîne rondikên çavê xwe. Got, Fikara neke, şer qediya. Fikara neke, di demeke nêz de hevdîtin wê dest pê bikin, di destê me de jî esilzadeyên Misrê êsîr hene, em ê wan bi nûvanza biguherin. Wexta min gotinên bavê xwe bihîstin, min serî rakir li ber Xudayan. Min got, we sozên xwe ji bîr kirin. Min got, ma hûn bi me dilîzin. Min got, ma hûn ê vê laneta xwe tim li ser me bihêlin. Û mîna Xwedaya firtonê hêrsa xwe bide ser darekê, vaye ez jî wisa mîna darê hejiyam li cihê lê sekinîbûm. Ber çavê min reş bû, mîna êvaran tarî zû bikeve erdê. Ez ketim erdê, mîna kat û terhekî teze yê ji qurmê xwe bikeve. Bavê min ez rakirim. Bavê min ez birim nav nivînan. Bavê min bi gotinên xwe yên dilxweşker xistim xewê. Diyar bû pê derxistiye, nûvanza hat xewna min. Ji min re got, Ev çi halê te ye? Ji min re got, Ma tu kehanetê nizanî? Ji min re got, Bendewar be, biyaniyê em li bendê ne wê me bigihîne hevdu. Û wexta min nûvanza dît, wexta min gotinê wî bihîstin, ez bûm ku mîna bi rastî min ew dîtibe. Ez bûm ku mîna bi rastî pê re peyivî bim. Û roja din ji kêfxweşiyê ez ji nav nivînan derketim. Û ez bendewar bûm. Ez bendewar bûm şevên dirêj, tevahiya rojên dirêj, biharên şên, havînên têrtijî, payîzên westiyayî, tevahiya zivistanên dijwar, salên gelek dûr û dirêj. Li ser van erdan çend şer qewimîn, çend talan, çend şah û keya li ser text rûniştin, çend şahan nikarîbûn hukum bikin, Çend mirov mirin, çend mirov hatin dinê, çend îxanet, çend eşq, çend roşan, çend ayîn, çend bênder rabûn, çend dawet çêbûn, ez bendewar bûm. Melîk Muvattalî mir, ez bendewar bûm. Kurê wî Ûrhî Teşûp mir, ez bendewar bûm. Hatûşîlî bi dek û dolaban Ûrhî Teşûp ji welat qewitand, ez bendewar bûm. Hatûşîlî di dawiya dawî de gihîşt xweziya xwe, ez bendewar bûm. Hatûşîlî bû melîk, ez bendewar bûm. Paytext dîsa birin Hatûşayê, ez bendewar bûm. Pûdûhepa bû melîke, ez bendewar bûm. Pûdûhepa ji Ramses re name şand li Nûvanza pirsî. Di nameya dûvdirêj de tenê bi xetekê li Nûvanza pirsî. Tenê bi xetekê pirsî, lê ez hêvîdar bûm, ez bendewar bûm. Ji Misirê piştî mehan name hat. Ez li ber çongê Melîkeyê li ser totikên xwe rûniştim. Min bi hêvî li nameyê guhdarî kir. Ramses wiha digot, Melîkeya welatê Hatiyê, Melîkeya mezin Pûdûhepa. Ez birayê te baş im. Malên min, zarokên min, artêşên min, hespên min, erebeyên min baş in. Li welêt bi piranî başî û qencî heye. Hêvîdar im xwişka min tu jî baş bî. Hêvîdar im malên te, zarokên te, artêşên te, hespên te, erebeyên te jî baş bin. Esilzadeyên te baş bin. Li piraniya welatê te başî û qencî hebe. Saloxdarên min tevî nûçegihanên xwişka min hatin cem min. Wan ji min re ragihandin. Melîkeya mezin, melîkeya hatiye xwişka min baş e. Wan ji min re başiya xwişka min, başiya zarokên xwişka min, qenciya li welatê wan ragihandin. Min wexta nûçeyên xweş yên xwişka xwe girtin, kêfxweş bûm. Û min wiha got, Mala Xwedê ava, baş in. Min nameya xwişka min ji min re şandibû dît. Û min dabaşên xwişka min Melîkeya Mezin a Hatiyê pir baş anîbûn ziman bihîstin. Birayê min Melîkê Mezin ê Hatiyê, Melîkê Mezin ji me re wiha nivîsand. Ew kesên wê rûnê bi misk û ember li serê keça min bireşînin, bişîne. Ew bila wê bibin mala Melîkê Mezin. Ha birayê min ji min re welê nivîsî. Ev biryara birayê min ji min re ragihandiye, xweş e. Xwedayên Misrê û xwedayên Hatiyê ji bo em her du welatên mezin heta hetayê bikin yek, em gihandin biryareke bi vî rengî. Welê digot Ramsesê Mezin. Ramsesê Mezin behsa karûbarên mezin dikir. Lê hema xetekê bi tenê jî behsa Novanza nedikir. Lê min hêviya xwenda nekir. Ez bendewar bûm. Bavê min Marûwa Şêx Esilzade mir. Bavê min Marûwa Şêx Esilzade neviyê xwe nedît mir, ez bendewar bûm. Welatê min bi Misrê re peymana dostaniyê mor kir, ez bendewar bûm. Melîk Hatûşîlî û Fîrewn Ramses peymana dostaniyê li ser heft kevalên cihê kolan, ez bendewar bûm. Hatûşîlî ji Ramses re got birayê min. Ez fikirîm ku xwezî beriya şer ji hev re bigotana bira û ez bendewar mam. Ez fikirîm ku ma heyf nebû esker mirin û ez bendewar mam. Ez fikirîm ku ma dayik, zarok û jinên eskerên mirî ne gune bûn û ez bendewar mam. Min got, ma ne heyfa min e. Ma ne heyfa Nûvanza ye û ez giriyam û ez bendewar mam. Ez bi Xwedayê rojê yê ezmên, Xwedawenda rojê yê Arînnayê û Nûvanza bawer bûm û bendewar mam. Û wexta ez bendewar mam, ji bo biyaniyê wê me ji lanetê xilas bike bixwîne min ev keval dan nivîsandin. Ez bendewar mam û pîr bûm. Di çongê min de hêz nema. Porê min mîna ewrên bi keder gewr bûn. Çermê min qermiçî, rohniya çavê min zelûl bû lê ez bendewar mam. Gotinên bidim nivîsandin qediyan û bendewar mam. Min hêviya xwe winda nekir, lê baweriya min hinekî kêm bû. Wexta baweriya min hinekî kêm bû, nûvanza xwe nîşanî min da. Mîna xwedayekî xwe di xewnê de nîşanî min da. Hêviya min nû kir û got bendewar be û ez bendewar mam. Ez niha pir westiyayî me. Niha sura bayê ya ji welatê miriyan tê bedena min sar dike. Niha wexta min nema. Lê ez dizanim bendewariya min neqediye. Ez dizanim bedenên me negihîn hevdu jî çawa bibe wê ruhên me bigihîjin hevdu. Kevala dozdemîn. Hoo, biyaniyê ji demeke ji salan wêdetir tê. Hoo, ew kesê wê min bigihîne nûvanza. Hoo, ew kesê wê nûvanza ji min re bîne. Niha ji min re bibêje, bi rastî tu hatî. Gotinên min dane nivîsandin te xwendin. Bi rastî tu li 12 bazinên li 12 bajaran veşartî geriyayî. Tu çûyî 12 bajarên cuda. Te 12 xelekên bazinan dîtin. Te 12 xelekên bazinan ji bo me bigîne hevdu berhev kirin. Tu yê nûvanza ji min re bînî. Naxwe Xudayan dîsa em xapandin. Naxwe nûvanza bê sedem 12 bazin dan çêkirin. Naxwe nûvanza bê sedem ew veşartin li 12 bajaran. Naxwe tu biyanî, naxwe tu tune yî. Naxwe bendewariya min tewş bû. Naxwe emrê min tewş derbas bû. Naxwe min, min tewş ji nûvanza hez kir. Naxwe min.